Çimê dara digiran ya xewê da Şevek nîvê şevê dalo digiran ya xewê da Destê xwe da destê min lo bin roniya hîvê da Destê xwe da destê min lo bin roniya hîvê da Lo berde, lo berde, law destê min berde Evînê bi kul û derde, lo law destê min berde Evînê bi kul û derde, lo law destê min berde Min te dîtibû hewzê gulan sibê nîvro êvaran Min te dîtibû hewzê gulan sibê nîvro êvaran Desta vê te gerdenê lo xişîn ketiye guharan Desta vê te gerdenê lo xişîn ketiye guharan Lo berde, lo berde, law destê min berde Evînê bi kul û derde, lo law destê min berde Evînê bi kul û derde, lo law destê min berde Lo berde, lo berde, law destê min berde Evînê bi kul û derde, lo law destê min berde Evînê bi kul û derde, lo law destê min berde. Bê siba bi xêr roj baş temaşevanên nêja û bi xêr hatin berê kiranên TRT Kurdiyê dawiya heftê bi dengê Nurhayat Selen me dest pê kir bi enerjiyeke xweş bi kêfxweşiyeke xweş ku em îro bûn mêvanê mala we hûn ê jî bibin mêvanê stûdyoya me înşela bi nimreya me her tim hûn dikarin ji min re peyamê xwe binivîsin. Em ê îro li ser çîroka serkeftinê bisekinin em ê behsa jiyana Du sporvanên hêja ku ji herêmê ji Cizîra Bota hatine, ew bi xwe hem di aliyê em bêjin mektebê de serkeftî ne hem di aliyê spora xwe de serkeftî ne û navê Cizîrê li gelek devera dane bihîstin, navê Tirkiyeyê li gelek devera dane bihîstin, li ser dika yekemînbûnê sekinîne, alaya Tirkiyeyê li ba xistine, em behsa kîja sporê dikin, em behsa wuşuyê dikin, her wiha di gelek em bêjin beşê din de jî Em ê behsa çîroka wan bikin, çawa em zarokê xwe dişînin mektebê, helbet spor jî gelekî girîng e ne wisa? Em ê behsa vê çîrokê bikin, em behsa kê dikin? Em behsa Medenî Çelîk û Baran Çelîk dikin. Em ê çîroka wan, serkeftina wan, çawa ji Cizîra Bota ew bi xwe xebitîne, antrenman kirine û bi ser ketine, em ê behsa vê yekê bikin helbet. Careke dî hûn bi xêr hatin ber ekranên me. Bi muzîka Nurhayat Selen me dest pê kir. Nimra me ez careke dî bêjim 0506 657 53 62. Bi vê nimrê hûn dikarin ji min re hêvî û daxwazê xwe binivîsin. Tiştekî hûn bixwazin ji hevalê me bipirsin, ji Baran û Medenî bipirsin ka çawa bi ser ketine. Belkî sibe du sibe em bêjin em we jî bikin mêvan, hûn jî di tiştekî wisa de bi ser bikevin, em çîroka we jî behs bikin, em ê vana yek bi yek ji wan bipirsin. Hêvî û daxwazê we ez li bendê me kerem bikin. Em dest pê bikin, ez mêvanê xwe bidim nasandin. Nurhayat Selen, tu bi xêr hatî serçava tu hatî. Spas, sax bin. Tu çawa yî, baş î? Baş im, hûn çawa in? Ez jî baş im, mala te ava, spas dikim. Ê bi dengê te, bi muzîka te me dest bi rojê kir. Roja me ya xweş derbas bû, em bêjin enerjiyeke xweş, mala te ava, tu serçava hatî dîse. Ê baş e. Û Zekeriya Murcok, Serokê Komeleya Cizîriyan li Anqereyê ne wisa tu bi xêr hatî ser sera serçava te hatî. Teşekkür dikim, spas dikim, gelî sax bî, Xwedê şaha razî bê. Xwedê jê jî Ev programa çekî ez gelek keyfxweş bîm ji bo ji bo gencê henê, gelek keyfa min hatê. Ji bo memleketê me hemîş kes keyfa min hatê. Ne wisa wala dema em wisa dibihîsin ji aliyê me ji herêmê kesek bi ser dikeve em bi xwe jî wisa kêfxweş dibin. Em ne navê Cizîrê tine, em navê Dogoyê hemîşkê hildine, navê Şirnex, navê Hekarya, navê Wanê, navê Agriyê. Ê rast e. Yanî em navê memleketê xwe hemîşkê hildî. Ê rast e dema bi Memleketê me pir xweş e. Dema bi tiştekî baş navê memleketê me herêma me tê gotin yan jî li cihekî em dibîzin pir kêfa me tê wisa îşala ev hêst jî Medenî û Baran da me em ê behsa çîroka we bikin behsa alîkariya we bikin hûn çawa alîkariyê didine we Cizîriyê ku Em têne alîkariyê her Enqerê kesî ne. Cizîriyê ku tên Enqerê bila we bibînin ne wisa Musa bêjin. Cizîriya Enqere, Cizîriyê têne, Şirnexê têne, Hekarî têne, Batmanî têne, Sêrtî têne, kî bê ser çava deriyê me ji her kesî re vekiriye. Ê baş e em ê îro adresa we bidin ê ku hatê ji vir şûnde êne mala we. Em bêjin êne komeleyê. Kî bê ser çava peş me tê nexweşxane bê, kî derê bê, em ji xwe re alîkarî em ti ca xwe nadin paşê. Em hemî birayê hev in, em misilman in. Ê mala we ava, bi rastî alîkariya wisa gelek baş e. Xelkê Cîrê Botan em Şirnexî ne yalnız. Batmanî ne jî em Hekarî ne jî em Wanî ne jî ferqa me nake em hemî birayê hev em Iraqî ne jî yanî em Em hemî yek in rast e dema Duhokê Zaxo Erbîlê ji xwe de jî mêvanê me têne ne ku hema ji Tirkiye. Ne tenê Cizîrî em bêjin yanî erê ku navê komeleyê komeleya Cizîriyan e lê derî ji her kesî vekiriye. Derî ji her kesî re ama kîş miletê me yê Kurdayê milê Me hemî kî ji wan bê, em hemî birayê hev in. Em ê behsa fealiyetê we jî bikin înşallah di nav bernameyê de. Ez ê berê xwe bidim Medenî Çelîk, sporvanê neteweyî, hem birayê Baran e, hem jî antrenorê wî ye. Tu bi xêr hatî, tu ser sera ser çava hatî. Xêra Xwedê be, sax bî ser çavan. Ez Medenî Çelîk im. Ez antrenorê Baran im. Hem jî tu birayê wî jê mestirî ne wisa? Rast e. Ê pir baş e. Ev jî Ewropa şampiyonê me, Türkiye şampiyonê me amatörê de. Wek jî profesyonel de ez Exen'de de dövüşmüş bime. TV8'de de dövüşmüş bime. Kemer sahibi me Türkiye'de. Iraqê de jî aynı şekilde. Çifte kemer şampiyonu me. Oo, em bêjin serkefbûnê te û Ew şampiyonayê te gelek zêde ne. Em ê behsa wan bikin helbet ka hûn çawa hûn li hev dikin. Te dî gelek cara bira jî li hev nakin û heval piştikê hev qet li hev nakin. Ez ê behsa wan jî bikim. Ez bi xêr hatinekê bidim Baran jî. Baran tu bi xêr hatî. Baran Çelîk tu jî sporvanê neteweyî her wiha hem li Ewropayê hem li Tirkiyeyê jî di warê wuşuyê de te madalyaya zêrîn standiye. Ne wisa hem jî tu bûye yekemîn û em bêjin ji aliyê kickboksê ve jî dîsa tu şampiyonê Tirkiyeyê ye ne wisa? Ez bi me îsal jî bûm Tirkiye kickboks şampiyonî. Ez ê biçim vêca Ewropayê ve pêşiya wê sala borî ez wuşuyê de bûm Tirkiye şampiyonî Ewropa şampiyonî. Hedefa min ez vê rê re devam bikim. Înşallah em bêjin. Em jî dixwazin we wisa li cihê baş bibînin. Dema me navê we bihîst, me got wa ji Cizîrê du ciwanên hêja, du ciwanên serkeftî hatine. Pir kêfa me hat. Em dixwazin behsa çîroka we bikin hinekî. Ez salê behsa yekê me bikim. We çawa dest bi vê sporê kir? Ez dibêjim ev pênc salî ve nav vî îşî de me. Mamoste me mamê min e Cudî Çelîk. Ayreten manevî bavê min e pênc salî ve pê re me mî me mezin kiriye madî manevî. Hûn bi malbatî di nav vê îşî de ne? Em dikarî welê jî bêjî rast e. Pênc salî ve vî îşî de me mamê min xwe mamostê min e. Ew xwe jî Türkiye'nin ilk profesyonel dövüşçülerinden e. Ew xwe jî gelek gelek taze bi Yani demê Cudî xwe de. Çelîk hem apê te ye hem jî antrenorê te ye. Hevalê me ye, dostê me ye, her tiştê me ye yanî ji me re bûye her tişt. Ew ê jî bihatane ez barim dayika wî nexweş bû we got wisa. Derbasî bê ji Cûdî Çelîk re jî îşala careke dî em înan jî bikin mêva. Dayika te jî Xwedê şîfayê bidê te. Ew jî tabî sporvanekî hêja û serkeftî bû. Îro me yî bikira mêvan lê ji ber nexweşiya dayika xwe nehatiye. Ji vir em behsa wî jî bikin ne wisa? Erê. Momê min Türkiye'nin en iyi dövüşçülerinden bir tanesiydi. Kendisi motor kazası geçirdi. Piştî qezaya motorê nekarî vî îşî devam bike. Wek min gelek Zirar dît ne wisa em bêjin piştî qezayê. Êdî nekarî dövüşmüş bibe. Wek min gelek sporciyê dîtir jî yetiştirmiş ki nava de ez zêde şixulîm, ez derketim. Ez bîm Avrupa şampiyonu, min navî rokir. Xeyalî min gerçekleştirmiş kir. Ew nikarîbû te dewam kir ne wisa em bêjin. Pêve pêve baran hat. Em ser baran sekinîm. Min nîşê kir evîş. Baran kurekî gelek dîsîplînlî ye. Odaklanmış îşê xwe dibe. Bî Türkiye şampiyonu vuşê de. Vuşê de bî Avrupa şampiyonu. İsal jî kickbox branşında farklı bir branşta bî şampiyon. Em ê bu 25 vê heyvê İstanbul keve Avrupa şampiyonasê de. Piştî ayînê jî em ê biçê Edirne. Edirne jî bikeve Avrasya Balkan şampiyonasê de. Ha, yanî piştî weşanê jî hûn ê herin dîsa bikevine pêşbirkê de, yarışmê de ne wisa? Ê pir baş e. Baran Xas sporê de başarılı, mektebê de jî başarılı ye, fen lisesi öğrencisi ye. O maşallah tu jî hatî di herhalde maşallah em çavek li te nedin. Bêjin ê her du mekteb û ev îş bi hev re zehmet nîne Baran? Zehmetî heye de lê dibûre dîsîplînlî bir şekilde. Yani formula formula vî îşî çi ye em bêjin hem mekteb hem spor bi hev re dersê te jî baş in wayê te fen lîsesî jî dixwînê hem tu ji dersan nemînî hem tu antrenmanan bikî formula vê çi ye em dikarin çi bêjin? Dîsîplîn e û divê sosyal heyata te nebe û tu xwe bidê vê îşî odaklanmişî her du ka bibe sosyal heyata te hebe her du kev re naçin. Yani aslında mekteb û spor dibe ama sosyal heyat em bêjin jiyana civakî çê nabê ne wisa em dikarin wisa bêjin. Aynen öyle. Ê mesela zehmet nabe hevalê te belkî ji xwe re diçin pîknîkê, diçin ciyekî, diçin digerin kafeyekê ji te re nabêjin were yanî tu jî nabêjî ya xwezî ez çûbane. Keyfa min îşe dikim re tê min got çim spor saloniyê Weke çûyim pîknîkê were were gerayim eynî tişt e ji min re. Yanî tepkiyê hevalê te Keyfê çawa ne? sporê distîne, keyfê ji dersê distîne, çalışmê distîne, emekê distîne. Em holê mezin bîne, em holê jî devam bikî. Ev xwe jî öğrenciyê min xwe jî zehf in. Yê zoriko de Tirkiye Ha, tenha li Cizîrê dersê didê yanî. Tabii ez antrenörlükê jî dikim, eynî zamanda ez dövüşmê jî dibim. Ez dî îşa ev re dikim. Tu jî dî îşa bi hev re dikî. Erê öğrenci Sosyal min. heyata te çawa ye? Sosyal heyata min hiç nîne. Hiç ne hewce hebe jî. Yaşê me ne yaşê ye gerek em kariyera xwe odaklanbij bî kî em bigî derkî yê piş me ve jî ta zanî korin vê rêde korin werin. Ez mesela xwe û Zekî amca ji te re bêjim. Bêje ez ê peyvê bidim wî jî helbet kerem ke. Ez di ez di bîm çifte kemer şampiyonu. Nêzîkê şeş hêva araliqsiz me antrenman kir. Seb dinya aranasî ez ê biçim Amerîkayê, Dubayê. Sponsorê min hebî. Ez hatim Stenbol, şêde hatim Enqere. Welê cihek lazim bê ez tê demînim. Kana ev karim devam kim. Tê biçê Dubayê yarışmê? Ez hê negame ew dî yanî madî olarak sponsor olarak hê negadimê ew dî. Wek dîtir ez hazir bîm. Wa ez ez Cizîrê yekê gerim ta zanim gol mesele ve min yönlendirmişê Zeki amca kir. Min lê gero gu işte siba min gul ve ez îşe mînim dernekê ta zanî. Min got to belkî ez sib mînim dernekê çünkü min gul ve antrenman xwe li vê dê bikim. Gu te ji xwe dernek tijiye gu em ê ji te re cihê te eyar bikî gu dernekê te jî cih nebe gu tê bî mola me mînî ta zanî gu cihê te ser serê me. Gu ser ku te Cizîrî tenê bijî ya da ji te ji wa ala tenê jî bê basî me. Neyse em hev re rûniştî, min xwe da naskirin. Fekira xwe başariyê me ye tiştê me hene. Pişt me sekinî rastî me me gihand gelek dera. Sponsor problemê me jî çözmüş kir kendisi. Ya baş e Wek dîtir Zeki amca gönül adamı ye. Yani dilxwaze. Tabii tabii Dirabê xwarina me bîleş me re çêdike bes serma me ewdiyê me. Ser me sedike neweş me ye. Nika ez ê ez ê ji jî bipirsim çîroka we çawa vî îşî dike, fealiyetê wan çawa ne? Zekeriya Murcox, Serokê Komeleya Cizîriyan yanî Baran dibêje ez lê geriyam û got were mala min. Tu bi çi hêstê van dikê? Fealiyetê komeleya we çawa ne? We çawa ev komele ava kiriye? Ev komeleya ne me Cizîrê 2016 Kurê min qeza kir Cizîrê. Kurê te? Eh. Ez Cizîrê bîm. Wezê komir ocaxê me hene, ez te bijim petrola me heye, îşê otobusê me hene, basê me hene, ez Cizîre Nuh. Ha, Cizîre Nuh hem her kes dizane. Şevkê ev hendek olayleriya de kurê min qeza kir. Raviya pê motorê qeza kir. Şev saet yekê pê uçaxê Cizîrê anîn bide ambulans uçaxê. Rebbil Alemîn alîkarê dewleta me bê. Dewleta gelê spehê Tirkiye. Yani yekî wê şebe uçak nehtibî kurê min anî biya kurê min nebî. Ê mala ava. Xwedê ji wan razî bê. Bila mirov vê tiştanê îro Orta Doğu'ya de Tirkiye xweştir dewlet nîne. Xwedê hizûrê xweşiyê bide Tirkiye hemîçkê. Amîn inşallah. Û em minnetdarê wan insana me jî wê şevê alîkariya me kirî ez ti car jî bîr nakim. Ewil dewleta me. Xwedê Teala dewleta me kêm nekê. Amin inşallah. Wê şevê ez saet yekê kurê min Cizîrê anî saet yek û nîve uçaxa Sivakî anîn Enqere. Di meha ma Qomayê de İbn Sina Hastahanesiyê Enqere Üniversitesiyê çar sala jî kurê min seqet ma dest û lingî neşixulîn. Eskerî xestexaneyê Xwedê ji xwe razî bê kurê min birin fîzîk tedawî kirin Bîlkentê filan. Yani Xwedê ji hemîşka razî bê. Min dît bûştiqî vedê heye yê binê me tê pişkê Tirkiya me kêm e pişkê em Em nikarin xwe îfade bikin ne wisa? Em nikarin xwe îfade bikin. Ev kêmasî gelek e vê derê. Belê rast e. Min got ez çi bikim hema min jî daîre kirê kir. Xanî min kirê kir menzel. Min çend heb yatax avêştine. Di sê havalê min jî bî arîkarê min. Tabî ji vê re tişta ji min hatiye heta nû madî manewî ji aîla min, ji min û ji mirovê min, çewra min, nasê min. Tişta ji min hatiye min ji miletê xwe re kiriye. Ê Xwedê ji we razî bê. Çi bê nexweşî bê, başka îşê we bê. Şev Xwedê cana ez anî keş te re bijim. Yek miletiyê me emrê Xwedê kê kurê min yê seqet min wê tirê çûye Hacettepe me cenaze erebê sorkê me biriye hewalaniyê. Ez û kurê xwe tinê. Û hem jî kurê we hê jî baş nebûye ne? Ê baş nebî kurê min hatiye rewşa cenazeyê min wê tirê tabî tilgîtê me ixtiya erebê de me biriye hewalaniyê. Gurûra ji min re. Çi ew yê mirî jî birayê min e, hemşeriyê min e. Hîç ferq nake. Şev nîvê şevê qeza bîne xwedê em çûne Qolûyê, em çûne her derî min çi xizmeta miletê me ketibê ba me ji terefê nexweşiyê ve an hatibê bidê. Hin însanê me hatine sê heyva, çar heyva, pênc heyva bîne mêvanê me. Êşa dirêj e. Yanî li bajarên mezin kêmasiyê wisa pir zêde çêdibin. Însanek ji devereke dûr tê, ji gundekî belkî tê, ji bajarekî, ji navçeyekî dûr tê, cihê mayînê pirsgirêk e, di meyzandina nexweş pirsgirêk e, komelê wisa pir bi kêr tên, ne wisa di rewşên wisa de. Ev ew serê xwe misafirî kî bê derî vekiye carna cihê me kiçik e jî. Cihê me têra şeş insana deh insana heye. Xwedê cara 20 însan tên erdê em bataniya dotînê erdê razin. Ê şixa însanê aliyê me elimî ne em li erdê razin. Ne mesela elimî ne. Lê cih çiqa mezin bê ew qas baş e yanî. Tu çi îro otela en ne baş Enqere de 500 milyon yatax ücretîk. Rast e. Nexweşî tê vekî sê heb çar heb pê re têne. Ew ê çi bikin mecbûr. Em çi bikî mecbûr ebe û de fekî û de bixwe bataniye xwe dorin. Yemekxane me jî xwarina xwe çêdikine, tişta bibe ji xwe re çêdikine yanî savarê we çitê we. He ê ku tên jî xwarina xwe çêdikin yanî dika cihê heye. Ew ji xwe re çêkî dirêw bikî. Cih heye yanî em bêjin. Keyfa xwe ne yanî wek wek malkî em hemî aîlekî. Ê mala we ava Xwedê ji we razî be. Îro medenî Ha mizo çêkê amca Sipazî Hêkot xwe, panîrî naxwe. Kavse me ew tiştê we yê taybet özel em ê hîn bin. Ne yanî xwarina va însan mesela cihê medenî we ne cihê min e. Cihê we gek cihek êzel bê ji xwe re. Tabii. Cihê yanî sporvanekî jê hatiye divê her ji her tiştî hebê ne wisa? Ya gidayê jî mesela Wedat Xoce ye vira belkî o nas dikî cana gidayê re dikî me hin çewra me hene cana gidayê re dikî ev xweş kî xwe kirime kiriya xwe dime yanî Te elhemdullah sorun bêlga me xwe însanê merd in. Rast e. Şirnex jî û Hekarya jî û Batman jî û sadece çi kêmasiya me cihê me ki çike me dive mezin bikî. Pêşo tezîk vira çêbî Xwedê efû bikê. Rehma Xwedê li wan. Xwe Salih Yildirim eskî dewlet bakanî. Mehmet Salih Yildirim profesor. Belê. Were bî behs me got ko cihê me biçûk e Salih Xoce got em ê bînake çêkin. Ez hêviya me xwe dehs ke bêt nû ne hazir e dema hat. İnşallah. Girişî min me heye Salih Yildirim ev parlamentê me nû Aslan Tatar çendî dî belediye başkaniyê me filan xwe bidî hevdû. Em bînak spehî çekî yani şuna deh insana bila 50 insan werin. Bila kes derve nemîne. Bila cî gelek bê, bila profesyonel bê yani ne wek ev kêmasiya me ya duxwê heye. Kêmasiya me mesela Şirneq e, Hekarya ye, ez te re bijim Batman e, Agirî ye, Mûş e. Ev hûn em hemî xwe bikî yek. Yo bila cihek pênc qet şeş qet em çekî feqîr zehf in, mexdûr zehf in. Ê rast e. Her kes heqê otelê nîne. Basaya otobüse sar bê tê Enqere mîne termînalê. Ê rast e. Gelek cara li wan ciha dimînin, hewşa nexweşxaneyê em dibînin dimînin. Bawer hewşa şefkê here va şehir hastanesi an here üniversite bicere muheqqeq kî an taksiye razana an va erda razana. Rast e. Yani havînê hadê em ê bi pirsgirêk ne lê zistanê zehmet e û pirsgirêkeke gelekî zehmet e. Sermayê zehf e. Û serma Enqere bi nav û deng e ne wisa? Bice Nazmîna min medenî rojkê telefon kir ji min re got xala ez bên ba te min divê bim misafirê te min got ser çav were kî ji xwe telefon vetiye min got were ez nabînim kesê nebe cih jî nebe ez jî were. Xwedê ji we razî bê me. Heta Xwedê qedîne em em xweyî dikî. Hat min got çi şûn dikî got ev ez vê îşî dikî min got Xwedê de ne cih te ye jî kerem ke were. Bî mêvanê me em tanişmîş bî. Got ebe hal û meselê me ebe ji min re be arîkar. Arîkariyayê eve me dest pê kiriye wî wî jî ya birayê wî jî. Em çî ji xwe cem parlamentê me Aslan Tahta sağ olsun Xwedê jê razî bê yê AK Partiyê ye. Ê mala wî ava ye. He. Telefon ji walî re kir. Ji me re bî arîkar. Piştre madî sıkıntıya zehf bîn. Yani beslenme gelek kêm bî. Ev xweyê Rams grubê heye. Stanbul sekîn. Ew jî îşê înşaata filan tiye. Ew xwe Cizîrî ye. Ramazan Bülbül. Ew jî sponsorê wan e. Ew sponsorê wî ye. Min telefon jê re kir. Min got Ramazan bê dostê min e, havalê min e jî yan yaştê min e jî. Xelqê Cizîra Bûta ye. Min got Ramazan Bülbül hal û mesele ev e. Ev e sporciyê me yê baş hene, Cizîrî ne. Ev e navê Tirkiye dertêxin. Ê rast e. Navê Belga me dertêxine. Ji Tirkiye çi geys behiye. Sağ olsun Ramazan Bülbül jî Dewran Bülbül jî kurê wî tişta gereken yardım çi bê heta nû kirine. Yani camê re destê xwe me nedane poş. Gotiye çi lazim jî bê em sekînîne. Ê mala we ava. Xwedê ji wan razî bê. Û ji xwe hatin çûne we Enqere otobusê me yê Cizre Nuhê heye. Fîrma me ye. Ya me pismamê me ye Cizre Nuh. Pêwete dihatin diçûne lê zehf pê têşan. Ça têşan? Pir dûr e çend saet dewam dike. 17 saet e. 17 saet wala insan pir pir diwestê. Heta Cizre dihatan vede xilas dibî. Rast e. Îca Xwedê jê razî be ev xweyê Ramsê Ramazan Bülbül madî destek da Goşt bila bila pê uçaxê were herin bila siheta we xweş bê. Tabii. Bila pişê baş beslenmîş bin. Û Xwedê jê razî bê qeymeqamê me ciyê ji xwe bê destek. Waliyê me camêr çûbîn dev ji xwe re bê destek. Yani destekê êdî anha millet didê wa çünkü êdî ser ketin. Heta nû kesê nas nedikirin. Ne wisa ê rast e. Heta tên naskirin vaye serketine vaye bûne şampiyon. Ji ber vê yekê jî çiqas em hej wan hebin destekê bidin wa ciwanên wisa destê wa bidin baştir dibe. Xwe min ne ev têne. Cizîr weley bol taqimî jî heye birincî lîgê de. Weley bu taqimî me Cizîrê jî heye. Em bêjin ciwanê ji Cizîrê bêtir ji bi sporê re eleqedar dibin. Hene em ji wan bipirsin ka siravê çi ye em fêm bikin çima wisa ye. Baran got hêka dixwe panîr naxwe panîrê Cizîrê jî navdar e sîrkê wê navdar e tu hiş hêka nê dikî. Holê bêjim Cizîra Baran ne ku sadece hêka tenê dixwe. Ê proteînê ne wisa. Ağırlıklı olarak ser ku hêka dixwe hêk dikeve ber vê. Ji xeynî hêka jî tabii ki beslenme xwe dixwe da zanê yanê işte sağlıklı bê panîr bê mast bê hingivîn bê der bê. Wek dîtir min dive vê tiştê jî bêjim. Şimdi te bivê tu bî şampiyon branşkî de mesela kickbox. Gerek te odaqa te sadece kickbox be heta tu bikarî bibî şampiyon. Rast. Ji ya Baran ne welê ye Baran çar branşa dike. Yanî Tirkiye de welê nîne vî yaşî de çar branşa bike. Çar branşa de jî hedefa wî ew bibe Tirkiye ve Avrupa ve dünya şampiyonu. Şimdi Baran bu şê de bî Tirkiye şampiyonu, bî Avrupa şampiyonu. Nû kickboxê de bî Tirkiye şampiyonu. Xwedê bê nasîbê vê de Avrupa de jî bê şampiyon. İnşallah Li heyvê de. Son du branş jê re dimîne. Muay Thai dimîne bir de boks dimîne. Va de jî bê şampiyon. Wek welê nîne Tirkiye de yani çar branş de bê Niha te got çar branş. Wushu û kickbox ya dî çi bû Thai. Boks, Muay Thai. Yani ferqa wan çi ye? Sporên çawa ne? Bi hev re eleqedar in? Yani tu çawa antrenmana hemiya bi hev re digînê? Ew gelek zehmet e. Boks sadece kulme. Bel üstü tamam vurabiliyorsun. Kickbox kulmu pehîne. Muay Thai kulmu pehîn û dîz dîrsek. Wushu kulmu pehîn û güreş e. Yani te vücudê xwe hemî dişuxlînê di wan de. Hemî tê dişuxlînê. Antrenmanê gelek zehmet in. Rojê şeş saet antrenmanê dike. Rojeke te çawa derbas dibe Baran? Yani tu serê sibê çenda de şiyar dibê, tu çi dikê, çawa tu nîvro xwarin dixwe em bêjin. Rojeke te 24 saetê xwe tu çawa derbas dikî? Roja min saet şeşê dest pê dike. Ha tu şeşê şiyar dibî. Şeşê dirabim. Ciwanê emrê te wala heya 12 radizin. Neyse. Vê dönemê wele rast. Mixabin a. Şeşa de tu şiyar dibî. Şeşê de şiyarim. Ez hazirim ji antrenmanê re hazirim şeşê re. Pênc û nîve le dirabim. Ha tu zûtir Şeşê şiyar hazirim diçim antrenmana xwe dikim du saete. An diçim xweşiyê dikim an güç antrenmanî ye. Guroyê rojê dergij dibe. Yani du saeta tu antrenmana dikî. Ha saetan belli ye du saet bi gura programa xwe diçim. Du saeta aralıksız dinlenmeden antrenmanê dike. Berî ya taştê ne wisa tu taştê jî Beriya nexwariye. taştê piştî ya têm taştê dixwim. Ez têm taştê dixwim taştê min de xwarina me hêk e. Tu çend hêka dixwî? 20. 20 hêka rojekê de maşallah. Xwediya hêka biha ye tu zanî ne wisa? Roja roja ewil hat. Qusûrê ne em kelîma birî. Medenî hat dernekê cem me. Şev edula be vetîm kêmasî kê be tamam kim çim malê. Min jî qolî kêk danî wê de sê heftî euro hebîn. Ez siharê hatim pejî qolî naxweyê. Qolî xelas bûye. Qolî xelas bûye. Qolî min got ev qolî got be yê dîka hatiye wî hemî xwarin çû. Ev ji bo rojeke xwarin heme. 20 hevek jî bahane yanî ne wisa êdî em bêjin qoliya hêka jî biha bûye heyra. Ev rojeke de tu 20 hêka dixwînî. Laşê me re lazim e. Na ji bo aliyê proteînê lazim e helbet. Ew qosê jî xerc dike rojê 6 saet antrenman ne îşê ne îşek kolay e. Tabii. Ew qasî beslenme dixwaze. Mesela baran rojê 2000 3000 kulma tavêje welê jî pehîna tavêje. Ê ekîpmanê vî di hefteyê xwe berdigirin. E baran jî ar sîklet e. Rast e. Yani yani vurdu mu vuruyor. Yani em jê bitirsin wisa. Tabii. Ê piştî 20 heb hêka tu çi dixwî? Yani Tu çay jî dibixwî. Te gotî te gotî giran biya ama işte Nûpel de sponsorê min e. Nûpel de xweyê jî Cizîrî ye Mehmet Selim Katlav. Însanê gelek camêr e, însanê gelek qelîtelî ye. Gelek hiç memleketê xwe dike. Wek min jî gelek sponsorê gelek derê dîtir e jî. Ê mala wa ava. Em beslenme xwe Swêdê temîn dikî. Uzun bir süre me Swêdê ew dikir. Xwedê ji wan razî bê. Em Swêdê jî teşekkür wî bikî. Rams jî Rams Global jî Ramazan Bülbül'e de teşekkür ederim ben bizzat. Baran'a sponsor da. Ew jî sponsorê Baran e. Nûpelda sponsorê te ye. Erê. Û Rams Global jî sponsorê Baran e. Baran sekeniye. Geleceka Baran jî parlaq e. Tabî hedefa me ya Zekî amca Baran em rûniştin iştexilîne. Ne ew hema îsal sala werê sala paştir. Mesele ne hema baran tune ye. Baranê bê derek welê baş dikî gor bê te zanî memleketî bê ya da artık öğrencî kî bin te zanî gor bê rêya o jî vekê rêya o jî Her insan di îş xwe de bê. Tabii tabii nifşê nifşê pay were li pay li çav we dike yanî. Tabii ev Ev ne tiştek ji baran tenê re ye, ev ne tiştek ji me tenê re ye. Ev ji me hemî ji kar e. Rast e. Ji bajarê me re, ji dewleta me re, ji welatê me re ye. Yanî baranê bikar bê bike kî yê havalê wî yê jê keçiktirê bije ez jî dikarim bikim. Tabî wê bêjin ya baran. Motîve bibe. Welê welê pê ve biçe. Baran xwe qanatlamiş kiriye kî heta sponsorî çêbin kî yê Cizîrî jî karin pê ve herin. Wê rêyê de bikarin herin. Qatkîka me bigihê wan. Yani zaten em jî dixwazin behsa ji ber wê çîroka bikin. Yani hûn çawa we dest bi vî îş kir, hûn ji malbateke çawa bûn, mesela hûn çend xwişk û bira ne. Lê em ji taştê berdewam bikin paşê em behsa yên bikin. Tamam te taştê jî xwar. Piştî taştê tu çi dikî? Piştî taştê têm dînlenmîş dibim. Roja dewama roja min. Çend saet e? Di saeta dînlenmîş dibim. Têm yaklaşık 2 saet. Piştî wê ez xwe re programa roja xwe dewama wê çêdikim. Ez ji bilî wê Diçim dozdehê son sinifim. Sala sinavê ye jî. Ey wala tê bikevê sinavê jî. Sinav jî tê de. Ez gurê programa dewama rojê çêdikim. Yanî tu hem li dersan dişuxulî ji aliyekî ve programa te, hem jî ji aliyekî ve jî tu spora xwe, antrenmanê xwe tu dişuxulî. Înşallah tu zanegehek jî qizinc bikî em ê te dîsa bikin mêvan. Em ê vê carê jî behsa wê bikin em bêjin di wir de jî be şampiyon. İnşallah. Ew saeta min a dînlenmê de jî ez ders dişuxilim. Piştî saeta ders xilas bibe Nîv saetkî saetkî dirazim saet yek didu ez dîsa çim antrenmanê. Antrenmana min wê de jî saetkî du saet sürmüş dibe. Tahmînî du saet sürmüş dibe. Ji piştî wê dîsa xwarinê dixwim. Xwarina nîvro. Di nîro çi dixwî? Çi yanî wek tu aliyê proteîn te şeveqê xwar ya tiştên sivik tu dixwî an dîsa proteîn em bêjin tu dixwî? Goşt û birinc e. Goştê mirîşk û birinc. Dîsa proteîna te heye belê. Piştî wê dîsa ez têm dînlenmîş dibim. Ez wê dînlenmê de arayên dixwim. Meyve olur, yulaf olur. Tiştê wele dixwim. Piştî wê dîsa ez çim şev antrenmanê. Te bi şev jî antrenmanê dikî? Ez jî antrenmanê dikim. Roja ez sê cara antrenmanê dikim. Piştî min antrenman kirî dîsa ez têm ders diştixulim. Heta dehê, deh û nîvê yazdehê. Piştî dîsa ez xwe dirazim û roja dî jî eynî welê dîsa dewam. Dîsa berdewam dikî. Ê baş e 24 saetê te bi vî awayî derbas dibin. Em ê behsa çîroka we bikin, em ê stranekê guhdarî bikin. Paşê ez hinekî em behsa te bikin. Te got ez li Iraqê jî bûme yekemîn. Ka te çawa dest pê kiriye? Nûrhayat stranekê jî em ji te guhdarî bikin. Em vê çîroka xweş berdewam bikin. Sebra min bê tenayê Şirînê nû gihayê Sebra min. Te ez kuştim helandim, te ez berdame dinyayê, te ez berdame dinyayê. Ax û eman şikrayê, rê dûre xeber nayê, çavê min rê de mayê. Ax û eman şikrayê, ax û eman şikrayê, rê dûre xeber nayê, çavê min rê de mayê, ax û eman şikrayê. Nazika nav giranî tu bi derdê dila zanî Nazika nav giranî tu bi derdê dila zanî Tagir berdabî canî Hin jî tu nayê yarê Hin jî tu nayê yarê Ax û eman şikrayê Rê dûre xeber nayê Çavê min rê de mayê Ax û eman şikrayê Ax û eman şikrayê Rê dûre xeber nayê Çavê min rê de mayê Ax û eman şikrayê. Destê te sax be Nur Hayat, dengê te her hebe înşallah. Tu jî Cizîrî bûyî no? Wisa tê bîra min. Îro roja Cizîrî yani. Cizîrî hema kî bê xweş e. Hemî jî serkeftî ne binê. Nur Hayat jî keçeke serkeftî ye jî hatiye di aliyê muzîkê de bi dengê xwe yê xweş û hem jî bi amûra li gelek amûran jî dixe ew jî Cizîrî ye. Cewher nîn. Hemî cewherek di wan de heye. Cewherê me ye çimku Nuh Tofaniyê piştî ikincî dinya dinya cara duyê hatiye avakirin Cizîr ava bûye. Cizîr ava bûye. Nuh pêxember Cizîrê ye. Rast e wisa tê gotin êdî rast e. Ne tê gotinê were. Yani wisa derbasî dibe ya rast lê di gelek çavkaniya de xeyna qada. Belkê Nuh Cizîr piştî dinya xirab bûye Nuh Tofanî piştî wê Nuh Gemîsî cûdiye. Ey wala wisa dibêjin. Ew yê axirî virat ye. Gor rivayeta wisa ye. Savcısayan virat kê. Em li nava nebêjin baş dibe. Kur'ana Kerîm bêje Nuh Gemîsî cûdiye. Akademîsyenê Zanîngeha Şirnexê wala navê wî niha nehat bîran bibore lê serokê wê derê em bêjin dekanê wir jî hat ser vê meselê me axivîn. Li gor gelek çavkaniyan bi rastî jî gemiya keştiya Nuh pêxember li wê derê li ser çiyayê Cûdî sekiniye. Ê qey ew jî hêz daye Cizîriyan. Ehtiras Qur'ana Xwedê re heye? Na tune. Nîne ne weye? Tune. Ev Qur'ana dibîse gemî Cûdî ye. Rast e. Îsbata wê jî hemî tê heye. Ew savcı sayan biçi wê dîn. Na na em nav nebêjin lê tabî di hin li gor hin rîvayetan li aliyekî jî dibêjin ya belkî ew îxtimala ku li çiyayê Agiriyê ew hinek em bêjin îdda hene. Ew çitê were volkanîk patlame ya Agiriyê volkanîk patlame. Ew na îşê akademîsyena ye bila ew na li ser em ê behsa serkeftiyan bikin. Cizîrê Şirnex ew duhal e. Ê rast e. Yalnız ya Agirê volkanîk patlame. Volkanîk. Nuh gemîsî Şirnex Cizîrê ye. Heyra tamam îro em hemî Cizîrî ne. Wala mala xalê min jî li Cizîrê ne. Aliyekê min jî dikeve Cizîrê. Tamam. Em wê bêjî. Em wê bêjin helbet dê tabî tiştê ku em baş nizanin qeynaqa wa em behs nekin baş dibe. Bica misada te hebe ez tişteke bêjin ji bo van genco. Ewil Parlamentê me Aslan Tatar em teşekkürê jê dikî. Mala wî ava em Malê spas ava dikin. çira malê ava. Heta nû kesî ev muhatap nedistandan cem xwe. Piştî Aslan Tatar telefon da walî, da qeymeqam, da çewrê en azında hat tanınmışkirin. He, rica kiya me ji Aslan Tatar heye. Şirnex belgesi Cizîr, Silopya, hemî derî bila spor saloniya çekiye. Eve pênc şeş sala Cizre spor sahesiya me temel hatiye avêştin lewhe tenê were. Ê tenê ne parlamenter yanî divê ew miletê Cizîrê ne wisa ê bölgê ê ku piçekî dewlemend derê wan hebin. Şampiyonîna gerek salonî kîwa Cizîrê hebe. Ev öğrenciya tiştir mîstîne. Ev berbînton takımî heye mesela her di ser meh tê Enqere şeş heft deh öğrenciyê we tên vedê Xwedê ez we axirlemiştî me tên cem min dimînin. Ê rast e. Yani divê em xwedî li zarokê xwe derkevin. Çi ji destê me were ne tenê em bêjin aliyê parlamenteran. Em dema xwedî derkevin zarokê xwe pêşiya me vekiriye. Rast e. Dema em zarokê xwe xwedî dernekevî yê şûn me ve bê me ji me xirabtir bêne. Ê rast e divê em ji bo wan rêyekê vekin em ji wan re cihekî bêlin. Ev hemî destê parlamento de özellikle Yê îqtidarê Xwedê jê razî be Aslan Tatar ev beş xwe seçar mehe seçim xilas bî çita jê tê dikê îcar me dê hê bikê. Îşallah ji vir dengê we bibîzin ji xwe we got em pê re jî diaxivin ez bawer im bêdeng namênê wê pêşiya zarokan vekin. Cizîra Bûta nifûsa wê en mezin bes ji wilayetê Mastra Cizîr. Şirnex Mastra. Cizîr cihekî qedîm e rast e ji vir mestir e. Kêmasiya me ya dixtûra hene ev sumîsê hene Aslan Bey nizanê Em hemû tiştî Zekeriya bek em hemû tiştî nekin barê wî ew hêj nû bûye ew hêj nû bûye parlamenter ez bawerim hêdî hêdî wê bike. Pêşe tişt ket kore bikê. Rast e lê em ji niha ve her tiştî nekin em ji niha ve her tiştî nekin stûyê. Aslan Tatar em hemî pêra. Mala we ava lê ji niha ve wek min got yanî ji nû bûye parlamenter îşala pêşerojê de wê bike. Em hinek behsa van çîrokên serkeftinan bikin baştir e. Ew meseleyeke din e yanî hûn dikarin pê re biaxivin. Ev jî niko biçê. Aslan Tatar nebe ev jî niko herê. Ê belê em hînî çîroka we bibin ku ew jî zanibin ew baştir dibe. Nûrhayat jî me got Cizîrî ye wayê mekteba muzîkê xwendiye ne wisa Nûrhayat. Îro li Îzmîrê dijî ew jî birayê wê qeza kir derbasî vê careke dî em bêjin alîkariyê didê lê dimeyzêne yanî çîroka ciwanê me hemiya serkeftê tê de heye. Bi rastî jî Miletê me ciwanê wan çi ji destê wan tê jî dike. Ê me behsa baran kir hinek em behsa çîroka medenî jî bikin paşê behsa çîroka Nurhayat jî bikin. Stenbola, Almataya, Tacikistanê Rokîdê em ê yardima wan dikin. Aferîm ji Xwedê jê razî be Ramazan Bêbir Xweye Ramsê Şwêdê yardimê jê re dikê. Ê ji xwe gone wisa bê nikarin em nikarin bi ser bikevin. Destek. Îcar hemî nav hev de ne Cizîre, Şirnexe, Silopiyaya, Herzeqe em hemî alî hev kî. Waye kirine heta ku vaye gihane van roja mala we ava û ji vir şûnde jî ji vir şûnde jî îşallah piştî bernameya me wî hîn bêhtir alîkariya wa were kirin. Medenî te çawa dest pê kir temam te rê nîşanî baran da baran belkî li çav te kir û alîkariya hev kir te hînî wî kir te û elimand te çawa dest pê kir kê te berê te da vê sporê em bêjin. Öncelikle Me diya mamê min jî vê de be. Mamoste min Cudî Çelîk. Cudî Çelîk. Diya wî yanî pîrka min rehesiz bî. Xwedê selametiyê. Nekarî were. Dilê me dixwest ew jî vê de be. Wele me jî pir dixwest lê wek te got wextê dayika we nexweş bê însan nikare tiştek bike. Erê nebî nasib em bijî. Qismet nebû. Şimdi aslında başariyên me kirî hemî mamostên me kiriye. Çira? Xeyalê wî min gerçekleştirmiş kir. Tiştê ku wî nikarîbûn li ser te. Holê nekarî seqetî wî çêbî motor qazası geçirmiş kir. Yani îdî nedikarî bike. Distê xwe hiç nekarî qulan bike. Sepulê axtarmişê me kir min devam kir. Axtarmişê me kir ez bîm Türkiye şampiyonu, bîm Avrupa şampiyonu. Türkiye'de gelmiş geçmiş platforma en mezin Kickboksê de Exam Fight Club e. Rast e. 18 bölümlük e. 11 sporcî dimînin eynî xanî de herkes xwarina xwe çêdike. Herkes kendî bulaşını, çamaşırını yıkıyor. Herkes îhtiyacî xwe bi xwe çêdike. Em hev re yaşamîş dibî eynî xanî de û şev em hev re dövüşmîş dibî rîngê de. Zanî. Ser ödülük mezin, ser kemerên en toze ya en yüksek. Dünyaca ünlü Türk spiker Bilgehan Demir xwe bizzat bo kir min welê me karî em herî. Ez 18 salî ketim wê platformê de. Nava dê en kiçik ez bî. Sen got ser 18 salî dikeve bütün yaş kategorileriyle dövüşebiliyorsun. 18 yaş üstü herkesle dövüşüyorsun. Dema tu dibê 18 salî tu dikarî hemû kategoriyan de bilîzî. 18 salî min hastiyê min nerûniştbîn. Ez zelamê mezin re dövüşmüş bîm ya en toze re. Yani min xeyalim û min xwe gerçekleştirmiş kir. Yani çito wî dixwesta. Şimdi mamê min jî te zanî demê xwe de jî gelek teklîf stand. Te zanî. Teklîfê oyunculuqê bê, yê mankenlikê bê, yê dövüşê bê. Ey demek yakışıklı ye jî qeşeng e jî. Spehî ye. Belê spehî ye. Yani platformê gelek mezin de teklîf stand. Wene sernavê Stanbul Blize gibi. Yani insanek ev xwe imkanî hebe. Yaşê xwe yê en spehî di dev şo tişto berdê. Bêjê ta zanî ez ê xwe bidim memleketê xwe cizîrê xwe ta zanî zorkê wê dê gencên wê dê ta zanî. Çunke ew serserê me neba çiqas belkî cê min nev der bû. Rast e. Ta zanî. Yanî wî rê nîşanî we dayne. Tabii ki. Wek min gelek sporcê navalê me tir pê çûn üniversite rêya xwe dîtin. Yanî ji me re gelek çiz kir. Ê mala wî ava xwe Em vê tiştê jî bêjî her kes jî vê tiştê nake. Rast e. Ti vê tiştê jî niko pê pero pê tiştek dî bistîne ev gönül işi ye. Yanî em hiş memleketê xwe dikê. Eynî welê teklif hatine ji min re jî hatine ji baran re jî. Ta zanî. Em neçin ser derek dî em dövüşmiş nebîn. Ew ser memleketê xwe. Çiko memleketê me de şartê me zor jî bin. Ev xwe ez hewşa xwe de ez gelêşmî jî. Hewşa malê de me antrenmanê xwe kir. Mala we maleke çawa bû mesela? Em bêjin hewşa we çiqas mezin bû, çi hebû? Ne yani şöyle benim dededen kalma zaten. Yek mexdûr. Ez nik Müstakil e ne wisa? Müstakil bir tazani. Baxça me hebî pê baxçê de me antrenmanê xwe kir. Ekipman sıfır. Sıfır ekipman. Tazani me xwe antrenmanê xwe kir, me ser min sekinî tazani wek mesela 56 öğrencî hebîn. Mesela rojê da antrenmanê me hebî. Ama min da antrenman jî hewşa xwe de dikir. Welê welê çê. Antrenmana te yê ku te dikir ya em bêjin li cihê sporê ji xeynî wê jî te li hewşê dikir. Me hewşê de jî dikir. Salona me nebî, salonka me hebî ji xwe anê dibêje tu tiştê sporê zêde tê de nebî. Piştî te zanî wo dönema de jî yıkılmış bî. Rast e. Welê welê hewşê de gelişmiş bim em pê ve çûn me ew başarı elde etmiş kir. Piştre TV8 de teklîfa çi min re ez çûm profesyonel de dövüşmiş bim. Min Cizîr temsîl kir. Min navê Cizîrê derxist derê mesela TV8'e Exenê. Yani Tirkiye de sadece 11 dövüşçü karim kevin Exenê de. Yek şu an jî tu yî. Yek şu jî ez im. Maşallah. Tenê Cizîrê Cizîrê me sporcî dîtir pê memleketê xwe ananmiş bin ama hemî İstanbul disekiniyan. Hemî imkanê wê boş bin, taze bin. Hemî jî master bin yani tecrübe olarak. İlk profesyonel maçım bin. Welî cihê wê dide me serkeftina xwe kir. Tu li wir bûyî çend? Tu bûyî yekemîn? Min du maç kirin ya sê de maç ser hev bîn distê min seqet bî. Doktor qararî le ta zanî min nekiriye devam kir. Nixwe min nediberda zaten. Doktor got nika devam ke. Distê min seqet bî, distê min rast. Yani di van em bêjin yarışmeyan de ew seqetî jî çêdibin. Seqetî ve heye, antrenman de seqetî wê heye. Yani îşê gelek dîsîplînli ye. Yani mesela behsa beslenmê dikim. Herkes nikare beslenmê bike. Rast e. Kî lezzetê Cizîrê her kes zanê. Nava lezzeta de lezzetê pir xweş e. Tabî nava lezzeta de ta zanî tu beslenme programiya xwe çêke bê xwê bê yax ta zanî. Yani ev jî dîsîplîn ke. Yani ew hînbûna wê elimandina wê jî gelek zehmet e. Wek te got ew jî divê tu nefsa xwe dîsîplîn bikê. Yani wek me gotî teklîf hatine ji min re jî demê xwe de hatin ji Baran re jî. Baran çira neçû ser memleketek dî nelîst? Ser îmkanê çêtir xweştir. Yanî dema teklîf tên dibêjin werin ser navê memleketê me. Ser mesela ser navê Stenbol bilîze îmkanê yê gelek xweştir bê. Bir de yanî pişta te jî saxlemtir dibe. Kes nikare bi heqê te bixwe. Rast e. Ama mesela Baran çira memleketê xwe de dike? Qene gencê memleketê jî bikarin bikin ev. Tu vê tiştê nika vê tiştek dibistîne ev. Ji dilê te li vê bê. Yani em aşiqê memleketê xwe ne, em ji memleketê xwe dikê. Walê walê em pê veçû. Piştre dîsa teklîfa çi min re kemer maçiya TV8 de ez çûm min kemer stand. Kemer jî qazandirmişê Cizîrê kir. Piştî Ekzenê ne wisa? Piştî Ekzenê erê. Piştre Iraq Erbîlê maça min çêbî. Kemer maçiya min. Em çûn wê de jî me kemera xwe stand. Normalde mesela sporcîk maserî wî heye, doktorî wî nik de ye. Psikolojik danışmanı yînî de ez bîm momê xwe bîm da zanî dostê me yê dîtir xwecê me yê dîtir û Edat xwecê nû em her sêk bîn. Ya da mesela nû ez û Baran diçî ez im Baran e. Ekstra yani motivasyoncu koçuyê me Yani vesaire psikologê nîne. we tune ye, doktorê we tune ye. Tabii em em gura gelek gerîne. Ama em welê jî dikarî hemîşka. Belkî jî ji ber ku ev qas kêm derfetê we kêm in yan îmkanên we kêm in ew bi we re dibê înat hûn dihêlin ku bi ser bikevê. Nabe wisa. Ya yani. Bardağın dolu tarafından bakarsan öyle. Rast e. Ama ya dîtir gelek rehettir e. Aynı tişt e yani. Dîsa tedbîr. Yani carna mesela îmkanê kesekî hene her tişt li berê ye ama nikarî bi ser bikeve. Mesela mektebekê em dibêjin malbat hemû dersa didê yedê nizanim mamosteyê taybet digire lê nikarî qezenç bike. Ê kesek jî heye şivan em dibînin dibê Türkiye birincisi mesela. Ama hole ew îrade te ye. İşte ew îrade zêde dibe qewet dibe. Baran pê rihê xwe antrenman dike, bi rihê xwe döşmîş dibe. Ne pê fîzîka xwe. Mesela yek fîzîkî olarak jî üstüntir ve nobêje ev ji min quwettir e. Ne, pê rihê xwe. Kanunun son damlasına kadar dediğimiz. Yani antrenman de ve xwedanê tovêjekî rîngê de jî dikare heta sona savaşmış be ev. Herkes vê tiştê nake. Erê te çûyî tê de hingo tu lêdanê dixwî laşê te têşê. Te hingî devam kî tê bi gorî bistînî ya da tiştê Yani Herkes digel vê wê tiştê êşê nake. ne wisa? Detayê vî işî gelek zehf in. Em ke vî tê de zêde dirêj e. Yani kısacası e, momê min jî ji vî işî re gelek tişt kir. Ê min jî pê vekir, te zanî. Ez jî nû zarokê yetiştirmîş dikim. Ji xeynî baran. Yanî 2024 ê maçê me yê dest pê bikin. Ê gelek şampiyonê me derkevin. İnşallah em bêjin. Vakti Baran Baran için ez dikarim cümle kalê xurmiş kim. Baran geleceğin ta kendisi. Hmm, pêşeroja yani. Tabii Baran. ne ji xwe tenê re. Ji bo hemû Cizîrê. Yan jî herêmê ne tenê Cizîrê em bêjin. Yani şimdi em ser Şırnak bölgesi diştexilî îmkanê de gelek qisitî ne. Rast e. Yani aliyê me Zarokê de olkî ve jî gelek umutsuz in. Yani fetkî te zanî seyra televizyonê dike dibêje ev derketê vê de dövüşmüş dibe te zanî. Yek cizîrî derketiye kemer maçê de maçê jî distîne qezinç dike farklı. Motive dibe. Tabii ki dibêje ez jî dikarim bikim. Keyfa wî tê. Te zanî tênek min eğitimê distîne dive eğitimê bistîne. Normalde mesela Çito neke çito dê bobî nekar bê bidê bê kirin te zanî gotina me dike te zanî. Çünkü heş me kiriye ew jî divê bê Bawer kiriye ne wisa Tabii. ew jî rojeke bê weke te. Dîtiye me kariye ez dikim kî ew jî bike. Yanî wek min gotî Momim gelek emek da wî Ê wî çawa dest pê kiriye? Yani em wisa Wî bêjin. holê dest pê Yani bi kir. şiklekî ev ketiye nav Tabii. malbata we de êdî. Mesela kê jê re gotiye, em bêjin li cihekî dîtiye yan ji wî ji rojekê di televîzyonê de dîtiye çawa kiriye? Min jî behs wê bikira. Şimdi momê min zaten insanek sportmen bî. Hani zaroktayî ve jî spor dikir. Vücut olarak jî gelek quwet bî. Hemen hemen hemî branşa sporê kirine. Zayê çocê me ye. Xocê momê min, mamostê wî. Ew jî Enqere mezin bî, işte Enqere elmiye vî işî. Eslê xwe Cizîrî ye. Bi dem silawarekî şûre ji insanên gelek baş e camere. Wî boks vekir, ilk Cizîrî wî boks vekir, wî dest pê ew dî kir. Momê min dest cem zat xuca dest pê kir. Wele wele pêde çû. Yani bûyîna dest pê kir û ser ket. Tabii ser ket şixulî gelek emek da. Piştre pê ve ew hatin, pê ve baran hat. Yani aslında mesela demê min hinga ez tam hazir zanî. Tam ez ê ser biketim, tam ew hatibî wê noqteyê ez dev jê berdim aslında. Çünkü sponsor nîne, Tu pay wê de dikevî wê de. Bir noktadan sonra o antrenmanê tu dikî İnsan aciz dibe, Tabii, misin? aciz Tu dibe. ez ji bo çi dikim? Tam min got ez dev jê diberdim. Em wetî cem Zekî amca hatim dernekê. Ez zaten ez du roja bûma min got ez ê biçim. Em pê re iştexilîm ku tu kî tu çi te zanî ez iştexilîm. Yani ji xwe insanin gelek baş e. Gönül insanî wek min gotî min serî de jî gotî. Yani ji min re bî motive açıkçası. Piştî rêya me Careke dî vekir. hêviyê te zêde bûn. Vê rêya me vekir em îlerlemî jî bîn gelek noqta de nebî nasîb. Hanî deprem çêbîn. Rast e Lew mixabin. meselê dî ketin pêşber. Engo zaman jî sere borî antrenmanê min gerîde man. Ji welê welê min baran yetiştirmiş kir. Nû ez im baran e. Zekî amca ye. Hûn her sê ne yanî? Erê, ez da mamoste me da zanî Cûdî Çelîk Cizîrê de. Ne, Cûdî jî li Cizîrê ye. Me proje xwe çîzmiş kiriye. Antrenmanê xwe em dikî. Yani hûn bi xwe hev hevdu hînî hevdu dikin ne wisa Tabii ez dikarim vê tiştê jî kesin emîn olarak bêjim. Ez û Baran Zekî amca mamoste min Cûdî Çelîk. Yani du sal dî sê sal dî em platformê gelek gelek mezin bî. Çünkü em hem bariya xwe li vê îşî tînî, hem em bariya xwe li hev tînî, hem em bariya xwe li çalışmê xwe tînî. Em Zaten barê ew xwe bawerî însana bi ser Tabii, dixîne. tabii ki. Yanî dema hêviyê we dewam bikin neşkin hûn bi ser de herin hûn ê bêtir bi ser bikevin. Tabii ki yanî derheqê baran de jî yek ya şitê baran be da zanê. Hani ki günümüzdeki sosyal medya, Belê telefon medyaya bağımlılığı. civakî rast. Gor be yani ev oyun bağımlılığı sosyal hayata xwe dev jê berde. Pir Rojê 6 zehmet e. saeta antrenmanê bike, disiplinli be ta zanê. Hani dini inancı tam iradoyu güçlü ta zanê. Ev tiştê gelek mezin e. Tabii. Ev na tiştekî zehmet e jî her kes nikare yanî. Yani herkes Psikolojiya nikare her kesî bike. ranake. Yani ne roj ke du roja tu holê ki tu xwe bigirî. Tu yani şeş heyv sax tu holê sef maç kî. Rast e. Yani tu xwe ji bo wêna tu zexm dikê, divê tu psikolojiya xwe jî qewet bikê, vücudê xwe jî tu bi qewet bikê ne wisa? Îşê gelek zehmet e ama gelek jî xweş e. Ê dê û bavê we çawa lê dinêrê li vê meseleyê? Mesela dema we nû dest pê kir nedigotin ev çi ye dev jê berde, bixwîne, Yani bibe mamoste yan jî doktor tiştên wisa ji we re nedigotin? Yani got min ku dest pê kirî tabî kî diya min nedixwesta. Got neke jî ama em şertê me te zanî me zêde guh xwe nedida dê bavê xwe ya rastî xweş e. Yani çunkî tu zêde jî guh xwe bidî diya xwe Tu vay çi tu niko bigî derkê. Çünkü dilê nazik e. Rast e. Tê Dil kulkî nayê lê. pûyê bêje te neçe. Tê bêjiyê bêje te neçe. Rast Ew e. göreva xwe dikê. Ema göreva te jî çi ye te zanî? Tu îşê xwe bikî. Divê tu bigî derkê. Çünkü sadece ne anê tam dê bavê te erê derkê ama raqîbê te jî hene yê yaştê te jî hene tu jî yarişkî de yî. Hedef ku te jî heye te zanî. Lê tu xwe jî Hani tu bigî derkê kî tu bijî ev ez heme. Rast e. Lê piştî kî min xwe kanıtlamış kirî ti kesî nego min neke. Pê gururlanmış bî tabî kî. Ê rast e. Ê dema Pê wisa keyfxweş dibê. bî tabî. Mesela piştî wisa tu bi ser ketî em bêjin tu çûyî waye tu çûyî Egzenê tu bûye Evet. yekemîn. Ê vê carê dayika te nedigot ya baş e waye tu bi ser ketî. Xwedê nû jî diya Tepkiyê min wan çawa bûn? diya min nû jî dibêje min mamostetiyê tenê bike dewişmiş nebe. Welê ji baran re jî Dilê wê tabii ki baran değişîne. küçüktir eş min çêtir dibêje baran neke. Tabii vê durumê de em neka gotina diya xwe bikî. Çünkü divê em ser bikevî yê me re jî yê pişt me ve jî çav me bikin pê ve werin. Ê tabii yê pişt we re jî ji vir pê de malbatê bêjin binêre wayê medenî bi ser ketiye wayê baran bi ser ketiye çima zarokê me jî wisa nebin ne? Wele ta zanî. Yani hengo me dest pê kirî ti kesî ji wî îşî re germ nefet kirî. Mesela avalê min jî dihatin sporê. Heta min rojmal derxist me dibot ez zanî sporê dî 10,000 digot ez zanî neçe nizare. Yani nû mesela herkes zarokê xwe direke sporê. Demekî me başarmış kiriye. Demek ki hûn tiştekî Me ev ön yargı rakiriye ev iş spor e ne şer e. Ma ez ji derve şerî nakim. Ez baran jî ji derve şerî nake. Yê vê sporê dike ji derve şerî zaten nake. Rast e. Yani ji xwe sporek e ne wisa? Spor e, sağlıklı ye, boş e, gelecek e. Belê. Ka baran em hinek ji te guhdarî bikin. Yanî dema te birayê xwe didît wexta berî te dest pê bike te digot rojekê ez ê jî wisa bibim. Mesela wayê apê te Cûdî, birayê te em bêjin Medenî ev îş dikirin dilê te dixwest yanî? Wî demî min ku yê xwe zêde da mektebê Boks ne dilê min bî. Min ne ji dil dest boksê kiribî. Ema kendimi korumak için sadece. Hêdî hêdî min dît ew başariya dike, der dike. Lê hat min jî hêdî hêdî başaranî hêdî hêdî keyfa min jî jê re hat. Ji em mekteba me em ew hevre dibîn siqintî. Dê bûbim ji xwe nedihêliştin. Hêdî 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 hem mekteb hew dît hevre diçine. Yê min tiştek negotin mekteba min jî boş bî, spor jî ev re diborî. Yê min ji ber wêlê ji ber sporê kesî tiştek nedigote min. Çimkî mekteba min jî pê ve diçû. Ji ber ku dersê te jî baş bûn, Dersê min baş zêde bû. nedatin ser te. Wisa? Kesî tiştek nedigot min. Welê welê. Îsal te got ya ez ê sala min î azmûnê ye sinavê ye. Mesela malbata te nabêje îsal navberê bidê de arayê bidê de bisekine mektebekê qezenc bike paşê dewam bike ji te re tiştê wisa nabêje. Yê welê dibêje zehf in, mielimê min bê, midirê min bê, dê bavê min bê, herkes welê dibêje. Lê her du kev re dikarim bikim. Ez zanim jî ez ê bikim dera dilê min jî ê qezic bikim, spora min jî ê berve biçe. Ê baş e yanî wextê denemeyê te baş bin û dersê te baş bin çima tu nikarî yanî ne îmkansız e ne wisa em bêjin. Zehmet e lê ne îmkansız e. Lê ne îmkansız e tu dikarî bikî em bêjin. Nurhayat em li te guhdarî bikin. Çîroka te jî em dixwazin hîn bibin tu jî ji Cizîrê yî û tu bi ser ketiye waye mesela muzîk karekî zehmet e jî temam spor gelekî zehmet e muzîk jî zehmet e û keçikbûn hîn zehmettir e. Tu zanî ê malbata te tepkiyeke çawa dida negotin tê strana bijî tê şirqiya bijî tê çi bikî? Malbata min jî berê serê pêşiyê de hez nedikirin. Yani min got ez ê muzîkê bixwînim. Lîsê de min muzîk xwend. Nedihiştin. Cizîrî destpêkê de nahêlin barim dû re pêşiya wa vedikin. Nehiştin ez ketime sinavê. Min qazanç kir. Pişt dîsa pişt min nesekinîn. Yani salek du sala ez hinekî zor bi min ket yanî. Rast. Paşê dî min üniversite qazanç kir Ege Üniversitesi konservatuar. Wirda dî dê nexdanê hanî ez evî îşî zanim bikim. Hez dikim hez jî dikê. Hez dikim. Xaşa wan jî çû. Niha hêca zav piş min in. Neyse. Yani demek ki ew bawerbûn, bawerî insana pêş dixê. Mesela tu jî tu dibêjê min dev jê berneda, min xwest ez bikim. Baran jî dibêjê, Medenî jî dibêjê. Yani insan dema bixwazê çiqas astengî hebin, çiqas engel hebin jî yek bi ser dikeve wisa xuya dike. Ê di jiyana we hemiyan de serkeftinê dibêjim. Ê bi dengê te xweş em stranekê guhdarî kin bila Ew kesên ku zemanekî digotin hemû te guhdarî bikin. Kerem ke. Gundê hember gundê me ye Qe gutine sed mal heye Gundê hember gundê me ye Qe gutine sed mal heye Gundekî qîz bûk tê da tune Ew gunda jî xirabe ye. Gundekî qîz bûk tê da tune Ew gunda jî xirabe ye. Weylê minê, weylê minê, zeriya min çû bez xwedanê. Weylê minê, weylê minê, zeriya min çû bez xwedanê. Hatim zerê birevînim pêşî kete zivistanê. Hatim zerê birevînim pêşî kete zivistanê. Ez Dersimê wê da tê me Qorê zêran yek jê kêm e. Ez Dersimê wê da tê me Qorê zêran yek jê kêm e. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê kê me. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê kê me. Saeta te xweş, dengê te yê xweş, mala te ava ez dibêjim Nur Hayat Selen. Bi rastî dengê Nur Hayat jî baş e. Qeyê demek axa Cizîrê pir li we hatiye heval no. Hûn hemî jî hem aliyê sporê de hem aliyê wisa hunera xwe de hûn baş in. Mala we ava. Ji Cizîrê re em silavê xwe dişiyênin. Gelek peyam ji wir hatine. Ez çend peyama bixwînim. Gelek ji we re piştgirî destek hatiye. Dibêjin em serkeftinê ji wan re dixwazin. Hasan Demir do mêvanê me bo jî doktorek bû li vir. Dibêje roj baş silav ji we re ji te re ji mêvanê te re ez wan xortan pîroz dikim û serkeftinê dixwazim. Serokê Komeleya Cizîriyan jî pîroz dikim. Xwedê jê razî bê, xêra wî qebûl bike. Kesê dewlemend bila alîkariya wan bikin. Ji vir em jî banga wê bikin bila milet êdî hûn nas bikin û alîkariya we bikin. Li Cizîrê spor salonu we gotine wisa îşallah werê vekirine wisa bijîn ji bo hûn bikaribin. Divê ew farza Cizîrê spor salonu vebin. Bêlga me hemîşkê ne Cizîrê tenê. Îşallah her kesê dest bide hevdu û em bêjin wê alîkariya we bike. Dîse ji Konyayê Mihemed Şêxo ji me re şandiye. Roj baş sibaha bi xêr gotiye. Ser sera ser çava dibêje ez serkeftinê dixwazim. Zarokên wisa pêşeroja me ne. Bila ciwanê me qet netirsin bi xwe bawer bin gotiye. Mala te ava. Heqeten jî divê baweriya me hebe ku em bi ser bikevin di her îşî de wisa ye. Ji Trabzonê peyamek ji min hatiye. Silav gotiye. Spor ji bo ciwanan gelek baş e û divê ciwan li pey herin gotiye, Mala we ava. Îşala ji bo gelek ciwanê me rê vebê em bêjin. Tabî malbat dixwazin zarika her tim baştir bin. Di sporê de carna dibêjin bisekinin lê dema hûn bawer bin wek Baran gotî hûn dikarin hemiya bi hevdû re bikin. Em dîsa berdewam bikin bi sohbeta xwe. Belê ne wisa yanî dema însan bi xwe bawer bê Baran ez bi taybetî dixwazim ji Baran bipirsim. Mesela tu mektebê jî antrenmana jî malbatê yanî tu wê sosyal heyata xwe malbata te heye tamam belkî bi hevalê te re li derve tune ye ama tu bi malbata xwe re dirûnê tu bi malbata xwe re dayika xwe re bavê xwe re radibê wan hemiya tu bi hev re dikê ne wisa em bêjin zehmet nabe yanî hêsan tê li ber te. Gama bixwaze hemû tişt hev re dibe. Wê qoniyê de siqintiya min nîne ez hem. Însan bixwaze dikarê ne? Eh. Her qoniyê de siqintiya min nîne hem spora xwe dikim hem xweş mekteba xwe hem hem normal heyata xwe yê sürdürmüş dikim. Yani baran roj te hingî yoxûn e antrenmanî mesela kêm êmîne antrenmanê xwe dike xwe xwe kêm dike. Ji xewê kêm dike. Tabii. Mesela bêjin daweta kuramekî we çêbû hûn naçin. Em nikarin. Nabêjin yaw çima baran nehatiye. Ew ma zanin e. Êdî we nas dikin. Hewata me pê vî işî bûr yanî dîsîplîn, antrenman, gelişim. Ê ev jî lazim e carna yanî ne wisa? Xwedê neno em tam ser bikevîn gem gorî ferq. Hûn çend xwişk û bira ne? Em heftî. Heft maşallah. Yan mezin ez im. Êdî hêj biçûk in. Ez barim hemû li pey te werin bibin sporvan. Hole em sê kurekî çor keçik in. Birê min ê yê kurik olarak yan kiçik te zanî. Ser rêya me de nayê. Ama ara kêm yê şixulan te zanî di heftî. Çend sal ye? Dehe 11 var. He, jingî ve tu dest pê dikî. Ne, di heftiya min min nîşê kir. Bî Türkiye üçüncüsü yani yetenek e, cesaret e. Ama hiçbir işi nake, nake. He, ew jî dîsê bi ser ketiye yani kete yarışmê de. Bî üçüncü e. He, maşallah ê jî ji niha ve yani ji emrê piçûk ve hûn dest pê dikin. Xwe me bi xwe jî zanin dövüşê, zanin boksê. Hemî jî mektebê, hemî jî xwendewan in, mektebê de jî başdar ne. He, we ew jî elimandine. Tabii. Ê baş bûye. Pekî wên keçik jî ketine yarışmê de yan? Ere ere. He, ew Yani- yekemîn bûna wa duyemîn bûye wa? Hê ya şemê jê ne dikir jî ez çûme maçê. Hmm. Lê em nelîst tabii ser piyaşê xwe me seyra kir. Na, min got xwişkê te jî ketine yarışmê de yan? Ne. Hê, hêj neketine Ne de. me û nebir. Di kategoriya Bila û keçikan de. nekevine. Binêr ajniha ve ve tu dibîne Nur Hayat. Keçik e. Tu tu dibêjî bila Yani- pêşiya ciwana vekirî bê tu dibê me ew nebirin bila ew Ne neçin. ne welê. Mektebê de zaten başarılı ne. He, ê baş e maşallah. Yani keçikin di işa ji hev re. Ew Yani ji bo wan zêde xwe zehmet e. dikarim bibim de. Hmm. Ê tabii işê malê jî dikeve ser milê wan de. Ne wisa işê wan Ne, zehmettir e. Ne işê malê nakin yani diya min nayêle. Ê baş e Diya min mala dike. mala dayika te. Ew xwe dersê xwe dişixulin odaklanmışê dersê xwe. Niha îşê dayika te jî zor e ne wisa ji Zêde bo we zor e. hemiyan xwarinê çêke ê xwarinên em bêjin li gor vücudê we li gor antrenmanê Yani we hewlê yek bi bêjin yek. ji malê re xwarinkî çêdike, ji me re xwarinkî çêdike. Heta ji me re di duya çêdike. Ê wala niha îşê dayika te jî zehmet e ka feqîrê çawa bike carna nabêje eh ew ez bi we re westiyam. Yani nabêje sonuçta em Dayikê me zarokên Kurda hemî werîne mal. Z- Ê yani wisa ye lê êwa divê hej jê hebin yani divê dîqetî Wek bin. amca gotî dayikê Kurda hemî emekdar in. Ê wela dayikê me hemiya wisa ne. Her yekê di hezaro anîne û mezin kirine. Welê dev şehata xwe diberde odaqlanmişê te dibe. Rast e. Ev jî tiştek gelek mezin e, tiştek gelek spehî ye. Ê wela rast e. Ê mala hemiyan ava. Tabî ew tune bin ev piştgirî em dibêjin tune ye lê piştgiriya herî mezin a dê û bavayê ne wisa a xwişk û birayê me ne ê a ê a aîla me malbata me ne. Mesela te Şirnex mesajekî ez bêjim. Helbet kerem bikin. Şirnex nexweş ke zarok e. Zarok du salî ye. Ev du sal tînin Enqere. Belê. Aile gelek mexdûr e. Navê wî Emîn Çawlaq e. Emîn Çawlaq. Nexweşiya wê çi ye? Nexweşî zarok doğumdan ji xwededanê ve heta nû nexweş e. Serê seqet e, qelbê seqet e. Astengdar e qey. Rismê wê jî me hene. Mejiyê seqet e. Ev yani uste dîwara ye, dîwara çetikê. Hosteyê dîwara ye. Em jî uste dîwara. Tabii Emin Cavlaka Şirnex yaşamış dibe. Aile gelek mağdure. Şirnex bi xwe ye. Şirnex bi xwe ye. Davî te derneke cemet mîne Enqere. Rica min belediye reisiyê Şirnex, waliyê Şirnex xec vî şexsî re bin arîkar îşkê bidine. Ev insan dibêje ez ne dîlençî me. Yanî rast e lê van meseleya mesela dema hûn diçine wir hûn dikarin bi wan re biaxivin. Yanî îro em behsa çîroka hevala dikin ya. Parlamentê me Aslan Tatar jî Ev ye dewa kore îşkê bikê, korê vê zorokê bîne bibe tufekî hedefe rotê xwe. Dema dema hat ba we, we got ya em Baslan Tatar em hev nas dikin em lê digerin. Yani hûn dikarin ji bo wî lê bigerin. Hewce nake hûn ji vir bêjin. Îja min ez bijim Belediya Reîsiyê Şirnex Mehmet Yarka, Sayın Mehmet Yarka, Hûn dikarin xwe Ticaret bigihînin Odası lê de. Başkanî Osman Gelîş bila xwe li vî şexsî bikin xweyî. Ji xwe Tamam. tişt min tê dikî me ez ji xwe zêd dikim Na, xweyî. hûn ji wan re bêjin bila ew li wan bibin xwedî. Ev bila ew ji wî şexsî re bin xweyî. Emîn Cawlaq ev resmê cem here nîşe te bikim. Hewce nake. Piştî bernameyê înşallah bigerin ber destê wan hevalan. Mexdûr e. Ji xwe re îşkê dixwazî. Xwedê alîkariyê bide wa derbasî bê. Xweyî bikê ku ev diyama bi şevra bî destek ya ji bo Xwedê. Dewleta me bawer bikin kesên wisa ji xwedî derdikeve îşallah bi saya we vayê bi dengê we. Em jî xwe re bî orîkor. Îşallah vayê hûn hemû hûn Cizîrê hûn hevdu nas dikin anca hûn bi hev re bêjin em bêjin. Ev zelam fê dike fê tu ye. Tamam we li ser navê wî got we li ser navê. Bila îşî bidinê. Tamam we li ser navê wî got em bêjin. Îşallah dengê wî bihîstibê hûn jî piştî bernameyê hûn li wan bigirin. Şirnex Memetiyaka bila îşî bidiyê. Bila Aslan Tatar îşî bidiyê. Guneh ji bo Xwedê. Lê ev der ne cêwê ye em dikarin yanî biborin ama îro em li ser çîroka hevala diaxivin. Ji xwe telefonê wan bi wan re hene hûn dikarin bi wan re biaxivin em bêjin. Ya we jî ser çava. Em bêjin kesên ku hatin Anqerê ji dernekê re cihê wan nebe bikarin werine serî li we bidin. Lê meselê wisa piştî em bêjin li wê biaxivin baş dibe. Derî vekiriye heta solê. Ê mala we ava ji bo alîkariyê we. Kî bê ser çava Şirnex bê Hekarya bê. Ev her du dikenin bi çi dikenin divê ez bipirsim me meraq kir. Ev her sê heval dikenin xêr e we navbera we de hûn çi hûn diaxivin me meraq kir. Ne tiştek nîne. Ê baş e. Medenî mesela te bûyî şampiyonê Ewropayê ne wisa te wisa gotibû. Piştre jî te dest bi antrenoriyê kir. Çima piştî şampiyonê em bijin te bêhtir dewam nekir te antrenman bibore antrenorî te tercîh kir? De şöyle özel durumlar oldu. Hmm. Ve getireceğim bin şampiyon. Yani tikezi ne der yani ez bim şampiyon telefona min nesekini. Yê me digere fotoğraf dixwaze. Yani yê yetkili işte. Me derbe yardımcı be. Me fotoğrafı xare kir em gohin cizîre Kes telefonê me naveke. Û çanda ku dê fotoğrafê xwe bibore? Yani bîn şampiyon fotoğrafê me yê şampiyonluxê paylaşımê xwe kirin. Mesela kes telefonê me nevekir. Allah Allah. Valla yani Ha kesî nedîtiye. telefonê me nevekir derken artık yani tiştek ji me re nekir. Ha li we Ne anlamê venegeriyan. de Erê ha. ne li we nevegeriyan. Yani me fekir ev tişt te da zanê min ev ez artık vê başarê ji vê tiştê re bikim. Min gîja piçek dî genc bîm. Da zanê. Tu hê jî ciwanî medenî ya. Yani hengî enû tecrübelîtir im tabii. Te nû dest pê kiribû. Erê ez ebîm şampiyon me fekir wele tiştê wele difetilin. Pê keyfa min xweş nebî. Min dest antrenorliyê kir, min öğrencî jî yetiştirmiş kir, min dersê özel jî didan heta demkî heta min ders ji xwe berdabî. Min antrenman nedikirin. Kî heta teklîf hat ji min re Bilgan Demîr min gera. Welê dîsa min dest pê kir. Ez ne hazir ketim yarışmê de. Welê jî me serkeftina xwe kir. Yanî digel ku tu ne hazir jî bûyî tu antrenman jî nekiribûn dîsa jî İşte vê vê tiştê jî her kes nake. Rast e. Ama demekî temelê te saxlam bûye. Yanî tu ji destpêkê ve pê xwe bitiye. Ez heta sibî jî bizanbim. Piştî ew ê hereketa serê xwe de min qurmîş kirî. Ez nekaribim fîzîkî olarak bikim. Ew nefesa min nebe, ew quweta min nebe neş çireyekê. Yani divê ez wa antrenmana bikim kî nefesa min vebe, beslenma min taze be. Yani min tamamîle dest xwe berda bê nû baş im. Niha baş. Yani ji ber tiştên em bêjin te gotiye özel nedenên taybet te dest bi antrenoriyê kir. Erê. Niha çend xwendekarê te hene? Niho ez şimdi her kesî yetiştirmiş nakim te zanî. He, tu xwendekaran dihilbijêrî. Hole nû ez dövüşmî jî dibim ya. Ez daha seçici davranıyorum mesela. Hmm, yê ku bixwazê. Yani. Tabii yê tam dixwazê ji dil te zanî. 20 öğrenci me hene. Hmm. Ama 20 öğrenci jî hemî jî e, şampiyon olacak İnşallah. sporcular tabii. Hemî jî keçik in zaten. Yani zaten ji kiçikayî dest pê 5 salî dike. bigire e, heta 15 salî aralığında. Hmm, pêncan heya pazdan. Yani demek ki divê ji zarokatiyê em dest bi vê sporê bikin. Em dikarin wisa bêjin? Zarokatiyê tu dest pê bikî temelê te tabî ki gelek saxlemtir e. Çend salî pê ve êdî em nikarin dest pê bikin? Heya mesela çend salî zarok Yani zarokek bê pênc salî here pê cîmnastîkê, pê basketbolê, yüzmê dest spora xwe bike seb fîzîka wî da zanî. Piştî dest boksê bike jê re tabî ki çêtir e. Tabi kişiden kişiye değişmiş dibe. Me hiç tercih nekir. Min direkt dest boksê kir. Ne, te direkt Yani ez heyranê momê xwe bîm. Me diviya bûm wek wî. Ê wî jî ew îş dikir. Te jî çav li wî kir. Tabi. Yani momê min açıkçası hiç min re gelek gelek çit kirine. Maddi manevi. Ê mala we ava. Tabi hani çitê min bikarê bêje, çitê min nekar bibêje gelek gelek çit kiriye ama ez welê bêjim. Însanek fedakar e ne ku ji min tenê re jî. Mesela hevalên min hene te zanî. Hevalên min jî wek birazê wî ne, wek birê wî ne. Ê rast e yanî ji Yanî ber me re ku wek hevalkî ye. ew bi dilxwazî dixwaze ciwanên wir pêş bikevin. Ji ber vê jî arî her kes. Hevalê dûrûberê me bi xwe jî Ê xwezî li vir bane. Em îro pê re axivî işte sağlık problemi ingo çê. Ê xwedê silametiyê bike inşallah careke din. Dema baran wê herê te got wê herê Edirne ye. İnşallah medîse. Karî hep birlikte Zeki amca. Wê demê medîse cudî jî bînin inşallah. Hevalê me bi xwe jî dûrûberê me bi xwe jî em û dikçînî xwe sporê bê çi tê sibehê bê te zanî. Yani kötü alışkanlıkı me hiç nîne. Em sporê bile hewtê de em nawaxin mesela. Ji xwe însanên sporvan divê hej wan tişta jî hebin yanî. İşte hevalê dûrûberê xwe jî em dikişînî vê tiştê. Yani momê me jî mesela hevalê dûrûberê min re wek hevalê we ye jî tabii wek momê we ye jî. Ew xwe jî yani çev çevro me gelek hişmet dikin. Genc bê, zarok bê, yaşlı bê. Yani Cizîr jî te zanî em çi kû de qad û Na na hûn li qîmetê me Cizîrê heye. tên naskirin. Min pirsa Em we tên kir her kesî naskirin. we nas dikir. Gelek hişmet dikin. Tabii ev tiştek karşılıklı ye. Em jî gelek hişwa dikin. Yani insanek hiş me neke jî em hejê dikin. Tu me yek welê neditiye şikrê xwe de. Ê baş e. Baran mesela te got ya tu çar beşa de tu ê te tu di boksê de. Çar branşa de ez jî çar branşa de. Tu bêtir kîjan branşê hez dikî? Kîjan ji bo te hêsantir e, qolaytir e yanî? Ne ji qolaybûniyê de û Lê keyfa min engelê ji boksê re tê ya sadece kul. Em bêtir keyfa min ji wê re tê lê yê dî de jî eynî keyfa min ji wê re tê lê en zêde gotî boks hedefa min jî ya boksê ya en mezin ez boksê de bim olîmpiyat şampiyonu. İnşallah. Ez dikarim tişkî bêjim derheqê Baran de. Çim Baran boksê de sê cara heqsizî li hat kirin. Te zanî Baran raqîbê xwe engol erdê nede genelde heqê wî kurkî tê xwarin. Te zanî. Lê mesela kurikek Stenbolê jî Fenerbahçe kulübiyê de be piştoyî saxlem be hekem hemî wî bin. Te zanî Baran ne êpkarî wî kurkî tine êpkarî wî êpkarê xocê wî êpkarê pişt de êpkarê hekema kî heta bê şampiyon. Baran nû gerek dünya şampiyonî boksê de ba. Türkiye ve dünya şampiyonu Baran olacak bir çocuk ve yani Rio'yu Rio'yu dikirin mesela Baran en son maçı da jî sê randa sax danî yek hiç derbe jî nexwin ama heqê wî xwarin. E ev çi ye? E, pê diqehere te zanî. Nû mû yenîlmiş bê ne tiştek eyb e. Mû pê naqehere jî. Tê dîsa bişixulî tê dîsa biçî tê dîsa yenîlmiş bê gerekê te sıkıntî ne. Ama anga heqê mû tê xwarin tiştek kiçik bê veya mezin bê gelek zor a mû diçe. Kî Baran mesela Şeş heyva sox te bişixule were heqê te bixwin tiştê gelek nexweş e. Ê rast e tabî dema heqê însana were xwarin di çi qoniyê de bê yanî ne tenê vê qoniyê de însan diqeherê lê mesela Baran wê demê tu çi hîs dikê tu bêtir tu dibê ez ê vê carê bi ser bikim an tu dibê ji xwe heqê min dixwin ez naçim Nove yani bikim. kîjan hês te. Açıkçası ewî motive dikim. Dibêje êdî ve jî ez boxsê nakim. Bila ew bersivê bide dibê meraq kir hîsê wî ez meraq dikim ka çawa ye bawerim abîlikê li te dikê nayê li te baxivê. Tam birêm Ve konê denge tijî bî me muka. Rast e ji xwe me te da Çünkü ez emekî ez şade emekî me. Tabii tu dê xebitandin. Hani her konuyê de. Sepile ez zanim e. Yani ji ber ku te beriya wî dîtiye tabî tecrübeya te bêtir e, tu bêtir zanê. Lê ez dixwazim hinek ew jî behs bikî ka çi hîs kiriye, dema mesela wextê heqê te dixwin tu bêtir wisa tu hêrs dibê an tu dibê na ez ê bêtir bişuxulim ez ê vê carê bi ser bikevim. Çi bi te re çêdibe? Hindî heqê min dixwin îsteksîzlika min zêdetir dibe. Ji her piştiyê maça dibêjim ê dev ji bardime nakim. Û moda te diçe. Etim salonê hem xûcê me hem birê min ew motîvasyona min dirake. Welê welê dîsa ez dîsa têm eynî derê eynî antrenmana dewam dikim. Heta heta çêbe ê antrenmanê xwe dewam bikim. Ez çi kolê bêjim henga wî demî me antrenman dikir îmkanê me gelek qisitlî bîn. Îmkanê me nebîn. Yani ev û raqîbê xwe eşî şartlarda nedişuxilî. Mesela Baran çar branşa dike. Mesela kickboksê de raqîbî seviyoyî de Taylandê antrenmanê dike, Dubaiyê antrenmanê dike. Da zanî. Rast e. Sponsorê wî hene. Yê Baran çi dikarin? Baran Cizîrê de sadece antrenman. İstanbul'da dahi antrenman yapamıyordu. Lê nû mesela Rams Global, Ramazan Bülbül Bey, da zanî Devran Bülbül Bey Piş derket ya, ê nû bikarê va çito jî bike. Ê nû eşî şartlarda yê çalışmış bibin. Ê rast e. Düşün ev kurik ne eşî şartlarda şixulî welwa kir, ê nû eşî şartlarda bi şixulê yê çi Ê tabî demek şartê wî hebin baştir wê bi ser bikeve. Tabii ki şimdi hazır konuya da değinmişken ben Ramazan Bülbül'e, Devran Bülbül'e çok teşekkür ederim. Yazani. Çünkü Baran emeklerinin karşılığında verebilecek bir çocuk. Mala wan ava. Sponsorê min bi xwe jî şexsî olarak Mehmet Selim Kattaf. Însanê gelek bîlgilî ye. Însanê gelek dîtî ye. Ê mala we ava wayê dîse yanî Xwedê ji wan razî bê li we xwedî derketine. Tabii însanek gelek mütevazî ye cana qina arkadaş, dost. Ez çi dikolê jî bêjim mesela Mehmet Selim Kattaf ne ji sifre re bî eksiyo derketiye. Ji eksiyo derketiye wî bi xwe çêkiriye yanî pêveçûye şixuliye. Însanek welê qelîtelî ye jî tekrardan vê de ona da ben teşekkür ederim. Em jî spas dikin ji bo ku ev derfet daye we, ji bo ku em bêjin riya ciwana vekiriye, hiştiye û waye hûn îro mesela van hûn gihane vê hedê, hûn bûne şampiyon û te kemer standiye, ev jî tişteke baş e yanî. Em aliyê baş jî dikarin lê binêrin. Tabî kî mesela Ramazan Bülbül, Devran Bülbül Bey da zanî, Mehmet Salim Xattav Bey hatine wê seviyê da zanî, me gotî Almata da zanî duruma yüksek. Dikar bî hîç xwe ji vê tiştê jî nebe. Ev tiştek ji dil tê. Rast e. Yanî eşqa Cizîrê, memleketê min û yek ji memleketê min welê derdikeve. Welê hoş nexweş e jê nexweş jî têne Enqere cana rojê yek hatiye 150 milyar heqê emeliyata wê bî göz emeliyatî Ramsê re kir Ramazan Bilbil cepeyê re kir. Ê mala we ava. Cêkê seh kir ku ev nexweş kulê he feqîr bîn. Xwedê camêrî şûne 150 milyar heqê emeliyata wê re kir. Ê ji xwe gone wisa yanî em alîkariya hev bikin yanî kes bi xwe bi tenê nikare. Emeliyatê perelîne Xwedê Ev xwe şahidin pere emeliyata beyîne camekê jî re kirî. Xwedê ji wan razî be. Ramsê Ramazan Bülbül. Xwedê ji wan razî be mala we ava. Geç em ji hev re alîkarî de îzin dibe mirov çiqa quwetlî bê çêtir e. Ê tabî çiqas însan alîkariya hev bike bi tirkî dibêjin ya damlaya damlayê göl olur. Miletê Ensalê Cizîrê jî baş e ez te re bêjim. Kî derê bê baş e. Aliyê me hemî baş e. Mêrdîn jî Diyarbekir jî Cizîr jî. Xwedê wekî ez Almanya jî bê û Almata jî bê û Stenbol jî bê kîdê jî bê. Yeter kî bizanê tu Na na te îro herê deriyê kê bixê wê çi hewce bê wê ji te re bikin yanî mala we ava. Kêmasî re ser milê xwe kî derê bê. Hûn bajarî ne an ne bajarî ne? Cizîrê wisa heye. Em holê bêjî em ne eşîretî em mîrbedaretîn Cedirhan mîrbedata mîrbedirhan Soyundan em tên. Hmm, Celalettin Bedirxan. Ya me soydan geliyoruz, ne aşiretê ya me. Ya hemî birê hevî. Yani hûn bi eslê xwe ji wir in, ji Cizîrê ne? Tabii ki. Ne wisa e. Yani o zaman em dikarin ji we re bêjin bajarê. Te dî li Cizîrê dibêjin bajarê. Bajar, bajar ya. Û hin ê kesê got pişt re hatine Cizîrê jî hene li wir Ne ne em ne şone. Ewlê bêjim Cizîrê me gotî amca jî gotî gelek baş in. Hemî alîkariya hev dikin. Mesela Amcê min ta zanî, xocê min, mamostê min dev şehata xwe berda, odaklanmişê me bî kî fedakarlik kir, beklentîsiz. Yanî yek korikê ku yaşî lê dikare ji te re çi bike. Beklentîsiz emek da fedakarlik kir kî hatim vê durumê. Min jî dikarî bê efekim heyata xwe alkî ve. Me çi kir? Welê baran ve öğrenciyê xwe yê dîtir. Ê baranê çi bike? Ê wel wa bike. Yanî yê ser me rê orî me bikin, em ê orî bin xwe re bikin. Welê welê yê ji me kir. Adim adim destekle destekle min welê ser bikeve. Ê mala we ava. Cizîrê de ev tişt heye. Ne xebera we jê heye jî bê welwet ne? Erê erê heya me jî heye îşallah em bêjin. Em dengê Nur Hayat straneke guhdarî bikin paşê em berdewam. Ya bira Cizîrê jî bike welwet. Şerîn Cizîra. Şerqo Cizîrê bêje. Ez barim îro hûn tijî bûne hûn hatine her tiştê xwe bêjin. Şaş bibî bêje. Şerqo Cizîrê jî bêje tamam. Mekanê Mamûzînê cihê şema evînê bêje. Kî ji min bir xewne şeva Kî kuşt kenê li ser lêva Kî roja me bire ava Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Kî roja me bire ava Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Ez ji wan bûm te ez bir kirim Ji vî dilê te ez bir kirim Ez ji wan bûm te ez bir kirim Ji vî dilê te ez bir kirim Him birin jor him jê kirin Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Him birin jor him jê kirin Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Zemanekê bi qetl û xepa Xwediyê xwe lê xiraba Zemanekê bi qetl û xepa Xwediyê xwe lê xiraba Bi me dikenin wilan ava Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano hoy Bi me dikenin wilan ava Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Saeta te xweş dengê te here Çepik hediye bak çepik bide. Çepik jî hene ya em dikarin jê re li çepka bidin. Mala te ava Nur Hayat destê te sax be. Şöyle bidire ben çem derim değil ya. Eka heyra em çi bikin em rabin govendê. Siz bir bey ben çepik. Na na em tiştek nabêjin. Ez bawer im hûn ji Cizîrê hatine wisa hûn dixwazin govendê bixwin. Yanî hûn Cizîrê ne ya govenda Cizîrê jî xweş e wala ne wisa. Gotem ez ya sehçil ka otobuskê xwe bînî bedê. Cihê me têra wil qaziyê wê jî em bêjin. Em îro dixwazin Baran û Medenî û her wiha Cûdî jî li vê li vir nîne ama wan bênin pêş. Cîrê tên vedê Cizre Nuh yolcuya tînin. Ez dizanim ez bi xwe jî pê çûme ez dizanim. Xwe pê Cizre Nuhê çûyî ne xwe. Erê erê erê. Cizre Nuh fîrma xweş e otobusê me jî hemî dazor dîtin stêne. Ez bawerim îro cihê me bû cihê reklamê. Otobusê me kevin nîne. Hemî sifr in. Tabî Şekerê me jî hemî spehî ne. Mala hemiyan ava ew tune bine min çawa herin. Çi hatin çûnê ha bê Xwedê ji we razî bê. Ser çava yanî. Xwedê ji we razî bê mala ava em her tim pê diçin û tên ji xwe êdî balafir em nikarin pê herin lê gelek dûr e saetê wê gelek dirê ez jî diçim Mêrdînê ya. Ne otobusê me nû li Rûdoza dûr e anî yek fîrma şixulê em Êdî yekî arti bîr in wisa rast e. Fîrma wa bîr numare dixwe de. Ê mala wa ava tiştên wisa baş ji bo welatê me baş in. Diyarbekir jî fîrma qasiya me mezin nînin. Ê baş înşallah em bêjin di wir de jî hûn bibine yekemîn birîncî mala wa ava. Lê îro îro hûn rol didizin ha îro roj roja Mêrdînê û Baran e. Em destûrê nadin we qisûrê nemeyzîn. Me got behsa çîroka wan kir me behsa meseleyê dî kirin ji ber wê em peyvê nadin we biborin. Ê lê ew jî lazim in. Ê ew jî lazim e lê ew ne bernama me îro ne bernama wê. Rojek em ser wê bernamê çêkin. Bila em rojê bernama Cizîr Tamam îro em ê binêr careke dî me peyv dawe divê hûn behsa Baran û. Xweda hetiye Cizîr bê wela ez te hediyek spehî bikirim. Mala ava ne wela ez Cizîrê gelek hez dikim. Kurdiyê tu mizgîniyê bidî bije ve Cizîr bî welayet Ez ê hediyek spehî ser rekim. Ê îşa tama birê ez ê li we bigerim wê demê me soza we girt newsa. Ez Cizîrê gelek hez dikim bi rastî. Li wir gelek tiştên hêja jî hene gelek edebî alî edebiyatê de jî li wir Cizîr xurt e yanî. Ji ber vê Cizîr cihê wê cuda ye ji bo Kurdan jî dîsa cuda ye wek em bêjin Melayê Cizîrî ji xwe yanî bi nav û deng e. Îşallah rojekê zemanekî min navê we jî wilo bibîzim belkî em bêjin Baranê Cizîrî an jî Medeniyê Cizîrî ê wisa Ne dûr e Xweda ez ke. Îşallah ne dûr e di demek nêz de îşallah em behsa wan bikin em bêjin Baranê Cizîrî bûye dünya şampiyonû çiqas tişteka xweş e nasa însan pê kelecan dibe em bê heyecan bi me re çêdibe yanî. Xweda ez ke gavê xilas bî zaten Avrupa şampiyonu olarak anılacak. İnşallah Çifte Baran. şampiyon Tu olarak. çi hîs dikî? Amaca te çi ye? Hedefên te çi ne? Berî ku bi medenî biaxive bi tu bersivê bide. Îro anca ez ê organîze bikim ez çawa bikim? Niha hedefa min çi hedefê min vî demî nîne tek îşê min antrenman e. Sibe antrenman, şev antrenman, nîvro antrenman. Hedefa min lê ez bi her du maçê xwe bistînim. Piştî ji xwe nî jî çi hedefê min hûn nînin. Dorim olê bêjim. Şimdi ev îşek ew qasî zor e ki baran îşî sadece antrenman e. Ji xeynî wî her tiştî ez im. Ha, yani tu bêje tu bişuxile. Plan programê wî beslenmayî saeta wî düşünmayî bile ez dikim. Lê ez dikim. Baran şu an tek oda xwe Edirne Avrasya Şampiyonası. Wê dê bî şampiyon. Wê ji bîr ke hedefa te İstanbul Avrupa Şampiyonası. Wî îşê xwe jî bike ben o programı şeyi düzeltiyor. Yani dema dibê Se xwe piskêja ji deroyî diştexlim. Yani em wisa bêjin dema dibê şampiyon mesela nabêje tamam ez bûm şampiyon xelas. Yani tu dibêje ji bîr bike tişteke din heye tu wê didê xebitandin. Sepulê çar boran şa dike ya en zehmet dike her çora hev re. Mesela duruşa ve bile şevdi farklıdır. Duruşa boxse başka ya vuşê başka ye. Ka teknîkek şanê bike pise dema dibêjin ya kulim ê me wisa dikin we te zanê klasîk. Divê em çawa bikin dibêjin dema wisa bikin ev derê bişkê. Hûn destê xwe çawa digirin? Kulma xwe tuvalê digirin. Çu şekil. Pise nîşanê min jî bidin divê xwe biparêzim. Te nokî molde te liyo te zararê bîne tu şekil. Wisa yanî. Bîleke te vê da te düz. Düz em düz bigirin. Hengo te danî Dîrsek belgesi xwe tu tam vedikî. Ha, em wisa dikin tabî ew ew teknîk divê dûz bî. Tam divê ez jî ji wan sporê bigirim. Ez çawa bikim dersê bidine min jî ez ji bo parastinê em bêjin. Asta lapayê me ek erebe ot be em dikarî şofko baran jî bikî. Xwezî we bi xwe re anî bana êdî. Dema xwe re anî ereba çû. Di erebeyê de çû tamam. Heke heval bikaribin bila bînin heke nikaribin jî neyse êdî careke dî em çawa bikin. Ji xwe li ser ekranê dîmenê we heye me wek vê amade kiribûn. Baran mesela dibêjin ya wextê tu dikevî mulakatê de dibê pênc sala dî tu xwe li ku dibînê. Tu xwe li ku derê dibînê rojekê te bibê dünya şampiyonu wisa xuya ye yanî ji xwe vay ji xebatê de em bêjin ji çalışmeyê te heme wisa xuya dikin. Hem meslekekî em belkî tu doktoriyekî qezinç bikê belkî tu avukatiyekî qezinç bikê hem meslekê xwe tu bikê hem jî vî îşî tê birêve bibê gelo yanî. Ew falan Pênc salê dî 2028ê olîmpiyata ye ez xwe li wê dê dibînim. Hadi İnşallah ez ê inşallah. olîmpiyatê bim. İnşallah. Ji bilî wê jî piştî pênc sal dî ez zanim pêşiya min gelê vekirî hem mektebê de hem sporê de. Ez ê gelê gelê başariyê dî bînim. Ez ê navê Cizîrê rakim ez zanim e. İnşallah. Bilî wê jî. Yanî ya baran Nû hedefê wek me gotî bê şampiyon ama Baran 17 salî ye. Salek dîre 18 ye yanî dikare bikeve profesyonel arenayê de. Profesyonel dövüşçü. Salek maye. Tu ji wî hazir dikî. Ez wî ji wê tiştê re hazir dikim. Kî sepilê ev temela medanî Zekî amca re jî ev temela medanî sponsorluxê de heta ngil ve gelek hazir be. Got ke tecdeyê de ve gelek gelek hazir be. Profesyonel de çar branşa de bikare bê şampiyon tezanê bibe süperstar. Dediğimiz. İnşallah, Tüm inşallah. dünyanın tanıdığı bir isim. İnşallah wisa bê rojek Hadi em her, bêjin. her anlamda güçlendiğinde insanlara da daha çok yardım edebilir. Yê rast e. İnşallah rojek em Bêza- te bibînin em ê bêjin me bi hev re bername çêkiribû binêr bûayê bûye şampiyonê İşte were dinyayê. seviyek welê çixo tiştek sipehiye xweş e. İnşallah. Êş nû de dişuxile 18 saliyê dest vê tiştê bike. Lê deş mekteba xwe jî tabii ki naberde geride nayê li aynı şekilde mekteba xwe de jî ilerlemiş diye. Artık e, işte hangi bölüm benasibi ser çalışmayı Qismet ve inşallah. bölüme de jî ilerlemiş be. E, yaş ki vê meslekê jî yani mesela bir seh sal ya dev ji dövüşê berde. Dövüşê neke meslekê xwe dîtir bike. Tabii Veya rast e, e, ji wê. mamostetiyê bike veya menajerlik veya organizatörlük artık e, o zamanki düşünceyi çi be e, welê ilerlemiş bibe. Tabii ev işe herkes nizanê detayê wê zehf in, psikolojiya wê yanî li vê ek serserê te be, vê ekîpka te saxlem hebe, te zanî. Li vê ekîpa te ve ekîpmanê te saxlem hebin. Baya İnşallah. detaylıdır. Yani dema ew ekîp tune bê wek te got tu bikê nekê kêmasî derdikeve. Evet hani Pirsgirêk dibêje ya derdikeve. ne ek futbol maçı ne ek basketbol maçı yani dibêje takım sporu. E, bireysel spor olarak görünüyor ama bireysel spor değil. Evet tu ringê de tu tenê ama yê köşê te de yê antrenman süreci yê nik de. Pişte Ya aslında ekîbek heye ne Tabii wisa? ya işte gelek önemli. Mesela ev jî henga e, piştî egzenê ez ez seqet bûyim. Ez hiç yenilmiş nebîm meton. Enga seqet me gelek pê keyfxweş keyfom gelek pê nexweş bî. Moralê me ket da zanî. Yani ilk defa tu yenilmiş nabî de seqet dibî zaten maça me standibî. Ne va maçı da ez seqet bîm. Doktor got te nika bilîze. Em wati yani ew toparlanma süreci psikolojik olarak işte gerek ne ew diye. Ve fiziki olarak jî ene hazirim çünkü ene şoğlî me. Mesela wê dönemê jî de jî nik tebê. Yani tiştek başka ya pêşiyê dönemê de jî. Ya de te popüler nebî, hê te nebî şampiyon kî nik tebê. Tabii tu wan ji bîr nakin. Tabii ki. Ê ku piştî tu popüler bûyî hatin. Me behsa wê tiştê kir Jihat Güneş, Jihat o bi min e da zanî. Yani wê sürecê de sax nik me bî. Her zamanî jî nik min e wê tiştê jî her zamanî dibêje. Mesela gerek jê dikim. Kurî Türkiye ikincisi ye. Ya maşallah ew jî di wuşê de. Kurê wî öğrenciyê min e. Muhammed Emir Güneş da zanî. İlk maça xwe de bî Türkiye ikincisi. Oh, maşallah. İlk maça xwe de Demek te wan baş elimandiye. Yani tabii ki me baş elimand. Ama yetenek wî kurkî jî heye. Ew wî jî dil daye şoğulê. Wî şoğuland miyoneto derkê. Ama rîngê de çiqa piş de jî me ew tenê bî. E tabii. Wek gotî silava jî ji vê direkim Jihat Güneş re. Bişêne ser çavan bêjin. Ê pêkî mesela dema tu zaroka tu dê şixulandin, xebitandin yanî tu dîqatî çi dikî herî zêde? Yani tabii ki ji xeynî antrenmanê ji dê bo bê re ji em dijî beslenma te zanî. Beslenme gelek girîng e ne? Vê abur cubura tüketmiş neke. Yani en azından zaroke tüketmiş bike jî önce beslenme, piştî beslenme xwe êva tişta bike. Sporê xwe li vê aksatmiş neke, vê devamlılık wî hebe, vê saeta razana wî Mesela saat dehê pê de gerek ne rovî be rozê. Ve dinlenme işte. Antrenman içerik me jî da zanî hani fiziki gelişme yönelik. Onun dışında da zanî em jî dîsa çar branş da dê zarokê xwe yani öğrenciyên me. Antrenmanı me ağır in gelek tê de hani nava antrenman de niko bikê digirî da zanî. Ama devam dike. Welê welê güçlenmiş dibe. Welê welê pê ve diçe. Ez vê bipirsim te dî ê ku çine sporê piranî vê proteîn toz û falan bikar tînî. Te behsa beslenmê kir ya. Ev na baş e yan na? Yan divê em proteînê ji wê tozê bistînin an Ez holê bêjim. ji xwarinê? Mesela tu vê tiştê ji kî re dibêjî? Profesyonel sporcîka me yek nû dest pê dike. Tu behsa yek nû kê dest pê dike. Diyelim ki yek zêde zeîf e niko dest sporê kiriye. Niko zêde xwarinê bixwe yanî niko kêliya bistînê. Proteîn tozê dikare qulan ke. Protein tozu ne zararlı ye. Ama tu proteini tiş goştê bistînî tu yani normal besîna bistînî tabii ki çêdir e. Rast e. Ama tu nika bixwî yani gelişima te re protein tozu ne tiştek zararlı ye. Yani yani genel olarak e, nizanin vê vê tiştê. Ew tişta behs dikin derzî ye işte laşê te warimîne te zanî. Ew tiştê sağlıksız in ya da Zamanla vücuda te sarkmış dibe. Nexwe protein tozu ne zararlı ye. Yani no em bêjin kesekî nû dest pê bike dikarê. Yek profesyonel jî dikare we xwe sıkıntı wê tiştê nîne yani piştî spora xwe dike. Protein tozu ne zararlı ye. Ama beslenme te çêtir be tabii ki baştir e. Lê tu bêjî mesela ez ê normal beslenme xwe çêkim ew jî giran e yani. Tabii ew jî giran e. Protein tozu di ekonomîktir setkine. Em bêjin wek diyetîsyenê we hene yani hûn bi diyetîsyenan re jî dişuxulin an kesekî alîkariya we dike filan hêj xwarina we hebe. Diyetîsyenê me elbette ki em xwe jî wek diyetîsyen kîne. Yani ji xwe hûn ê dîqat bikin lê maksat cihekî ku vayê xwendekarê te jî hene ya diyetîsyen heye ji wan hebe wa takîp bike ka kî çawa bûye çiqas pêş ketiye çiqas maye. Yani holê Cizîrê Zehra Sarı Yıldız heye. Ew diyetîsyenê me em nû wêre dişuxulê em çînik wê. Ê baş e yanî hey ji van mesela jî heye ji bo zarokan ji bo öğrenciyan. Ê we jî taqîb dike Zehra xanim? Yanî min fêm nekir. Yanî ê we herduwan jî taqîb dike dîsa diyetîsyen te got ya Zehra Tabii yê me jî taqîb dike de zaten em anê beslenme olarak em vakıfê vê çitine. Tabii ki ana işê wê şexsiye ki Em carna çinek de. Yani ew jî çünkü hewce dike insan tamam em çiqas hey jê hebin jî dibe ku em bi qasî wan nizanibin ew îşê wê ye. Hole bêjim şimdi tabii ki şimdi zehtir zanê ew îşê ana îşê ye. Ama gura xwe gura îşê me ez zehtir zanim çira? Ez antrenman mesela ez antrenmanê wî zanim ev çiqo antrenmanê dike çiqo diqerimê ona göre ez bijim vê bixwe vê bixwe. E tabii rast. Yani tu normal erê nik diyetîsyen ke nizo te çiqo diqerimê. Tu behsa sporê dike Ê spora ew dike tê axlê çi dike 20 deqa dibazin ez basit bir antrenman. Basit dediğim profesyonel bir sporcuya göre ısınma turu gibi bir şey. Yanî ji ber ku êdî profesyonelî dikin li gor wan kesê ku dî tabî wek ku hêsan e ama ji bo yekî nû dest pê bike îro nikare yanî ne? Tabî. Em bêjin çima mesela heta niha waye te ewqas başariyê te jî hene waye te kemer jî standiye bi taximê mijin uluslararası yan jî navneteweyî. Milli takım. Milli takım ê ku teklîf hatibê ku tu bi wan re xebitî bê yan jî çima tu bi wan re naxebitê em wisa bêjin yanî têkiliyeke we îlîşkiyeke we wisa heye? Xwelê milli takım zaten ne ev şeher ew şeher e Tirkiye ye direkt. Rast e. Ê milli takım de em çûn Avrupa Vakıf Şampiyonası em bîn şampiyon. Yanî tişta ez dibêjim mesela hê ne Avrupa Şampiyonası Tirkiye Şampiyonası. Sernovê vî şehrî tu herî ya da mesela sernovê takım kî. Ya da mesela yek bê sponsorê te profesyonel arena için ez ji te re dibêjim. Tu herî qenalkî de yarışmış bî ew jî profesyonel arena. Tabî qazançka wê jî hengî dibê yükselmiş dibe bê tu werî seviyekê. Ê sponsor di reklama sponsorê xwe dike. Vê şeklê ilerlemiş dibe. Yani bişik pêşî tu ji bajarê xwe diçe em bêjin li Tirkiyeyê nav yan nav bajaran ne wisa. Jûr jî ji Tirkiyeyê Ewropa Ewropayê tu qizin bike tu diçe dinyayê yanî ew wisa devam. Yani aslında halê Avrupa dan dünyaya te naborî. Mesela îsal tu bî Tirkiye şampiyonu îsal Avrupa şampiyonası ye. Tu dikevî wê de. Ya da îsal dünya şampiyonası ye tu dikevî wê de. Tabii gora branşê değiş dibe carna branşkî de her du jî hene. Yani mesela tu nebê Tirkiye birincisi. Em bêjin tu dikarî dîsa bikevî a Ewropayê de yan jî a dinyayê de. Pêşî şertekî wisa heye? Nika bikeviye. Ha pêşî divê tu ya Tirkiye qizinçikê. Divê tu bî yek. Ha divê tu bê ya yekemîn dûr e tu derbasî êdî bibê ne wisa? Yanî ew em bêjin merheleya wê astê wê hene. Tu branşa xwe de tu wê branşê de tu nebî yek tu nikarî dinyayê. Mesela avantaja baran ew e ne wisa çar branş in. Branşekê jî bi ser bikeve bibê yekemîn. Dikarê di wê branşê de diçe rast e. Di wê branşê de karê herê. Tabii ama yani ere avantajik spahiye. Ama her çar branşa zaten te dikî ya te deş hemû çar branşa te branşkî tene bikî zaten te şampiyonî dîsa. Her çar branşa de me divê bê şampiyon. Yani mesela Tirkiye'de şampiyon nîne hene. Mesela ne ama tu bî şampiyon. Tu bî yek tene yani yek welê bî te zanî yek wek te nebe. Çar branşa de bî şampiyon, kî çar branşa de bê şampiyon? Yani pir zehmet e tabii Yani. canım ew. Yani ji bo ku di her çar branşa de navê baran were gotin ev tişteke pir pir bi baş wê çêbê. İşte seb ku îşek zehmet e meytebê jî te nika odaklanmış bibî. Yani em Baran meytebê de jî baş e. Tişta min fêm kir e, armanca we amaca we niha ku baran her çar branşa de jî bibê yekemîn Aynı û bi ser de zamanda mekteb jî. Aynı aynı zamanda mekteba xwe de jî gerî nemîne. Ev çi ye? Ev dîsîplîn e, îrade ye. Îrade ye. Îradeyeke zehmet e jî ha. Yanî aliyê psîkolojîk û destekê falan distînin kesek bo re eleqedar dibe? Ne. Belkî ji vir şûn de li Cezîrê îllakî psîkolog hene yanî gelek em dikin mêvan jî li bernameya xwe belkî hinek dengê we bibîzin. Pê wê gotina te pişkê kenê ma çunki min pêşê jî got te Zaten em en dîpten em derketine. Ya psîkologê me tabî kî nîne. Yanî gelek psîkolog em dikin mêvan li vê derê. Ez bawer im ê dengê we bibîstin belkî alîkariya we jî bikin. Înşallah em bibînin rojekê baran bi ser jî ketibê. Sax bî. Xwedê em wê sûrecê borîn. Yanî em wê sûrecê de gelek güçlenmiş bîn. Yanî artık te zanî psîkolojîk olarak min nebare ti sorunê me çêbê ya dalê em pê biêşin. Em wê konî de gelek güçlü ne. Yani hûn bi xwe bi xwe êdî we xwe heyar kiriye. Tabii. Ê Baran mesela aliyê wek meslek tu dixwazî bibê çi? Yani meslekekî çawa tu dixwazî hêvî dikî? Tê meslek û dilê min de no kesinleşmiş nebiye. Lê ez dixwazim sporê re devam bikim. Belkî tu bê malimê sporê mesela. Ne Tiştê ku alê kiçik me navê îşê. Profesyonel doçent olmayı hedefliyor. E tam li üniversite zanîngeh ez dibêjim wek profesorê vî îşî yanî hûn dewam bikin. Ez mektebê de bixwînim ê dîş hekîmliyê ji xwe re xwînim. Ji bilî wê ez îşek master ji xwe re dixwazim sporê re dewam bikim. Ji xwe spor ayrı tê dewam bike. Yani öyle bêjim qarara baran wê de pişkê cana değişmiş dibe. Cana divê bê pîlot, cana divê bê dîş hekîm. Ama yani Hê re maye sınavê re maye netleştirmiş bike. Çolkî ve jî divê hani zaten sporê dike. Teorik olarak jî te zanî bigeh derek ama en yüksek. Çünkü baran ne ew bibe ikinci ve tiştê ji xwe re qebûl nake. Mektebê de jî bê, sporê de jî bê, bikil vê bê birinci. İnşallah. Nebe bir yani mesela Türkiye şampiyonası nebe bir noçê ser kürsüye jî. Erê erê min bihîst yanî dema tu nebê şampiyon tu naçê. Çima yanî tu çi hîs dikê wisa dema tu dibê duyemîn îkincî tu naçê ser dikê yanî ser sehnê. Wê de herkes min nas dike. Ez sib dibim şampiyon. Yê tê ji xwe newêre kes min re bileyîze. Ji tirsa antrenorê xwe derkevin maçê de. Ez hemîçko dikarim a yatırmîş dikim. Piştî heqê min tê xwarin der dibe. Şûnam yek dî çi ser kursiya birincîlikê. Ez jî xwe ew dî nakim werim ser kursiyê. Yani heqê Protesto hatiye dike. xwarin hewatê de naçe. Wek dîtir jî yani te ji rihê me de ev tişt e. Rihê wî de ev tişt e. Yani ne birincilik be xebîn öğrenci me hemî. Öğrenci min behsa Muhammed Emir Güneş ilk maça wî ye. Derket bî ikinci nebî nasîp. Yani çira nebî bir imkanı wî nebî ew der nedît bî vesaire. Pê gelek qeheriya. Zanî. Yani nedivî here ser ew cê. Yani ew êdî kirine prensîp ji xwe re ne wisa? Prensîbe ji me re. Heyatê de jî yani em nafekî raqîbê me kî ye, ji kû de ye, çi dike der. Her zaman raqîbê me ji wê çi fed kirine. Çimkî hemî ji baran tirsin. Reqîbê we dimeyzînin, reqîbê Baran me kî ye ne ne ku wisa? dikarê yekê. Dikarê wî bide wî têşîn yanî îskê ser dêle. Kepî dişkîne, çenoyî dişkîne. Gelek sert dilêze. Baran ev ji te ditirse. Ev jî zanê çi ye? Ev jî îmzak e. Yanî navî derdikeve. Kes pê re nalîze. Ê tabî dema dibêjin Baran Çelîk wê bêjin a ew kepê her kesî dişkîne. Yanî ev Bisekine. xwe laxaba min Mike Tyson e. Mike Tyson'dan gelme. Mike Tyson her kesî yatırmış dike. Hemî ji xwe li erdê dide. Ew seb ku reş e, siyahî ye. Ez jî ser ku spî me veca white yanî beyaz. Ji dibêjin min jî beyaz Tyson. Min jî raqîbê xwe hemî min genel olarak min yatırmış kirine. Yani deh moçê min neh liv min yatırmış kirine. Sepule mesela nêzîkê 15 moçê min raqîbê min nederketin profesyonel moçê min. Ha, yani nexwestin bi te re bilî. Profesyonel zede mesela afîşê min derdket me her derî paylaşmîş dikir. Her kes hêviya maça me bî du roj di maç maçê re raqîb digot ena derkeve maça min îptal dibe. Yani wê demê çi dibe mesela kesek qezinç nake yan em bêjin di dinê te çawa dibe? Ne derek wek İstanbul be baba. Me imza xwe bavê ta ücreta min çi ba ya da işte kariyer olarak ez ê ser bikevta. Ê li ser ku ez Cizîrê me o sözleşmeyi te, te imza nakî der nakî maddi olarak bir getirse sana olmuyor. Na na yani ne wisa em bêjin dema rakîpê te got ez dernakevim. Tabii. Ew maç êdî te qezinç dikê an dimînê? Ew maç dimînê. Yani ti kes nabêje eno derkem. Tu seqet bime dibêje niza çi. Tabii çita mu bar bike, çita mu yani vê camiyê de çitê Tiştê wisa dibin yani. Ê bêje em herin camiyaya Nur Hayat. Nur Hayat ji me re stranekê bêje ew qas got kepê wan dişkîne filan piçek em tirsandin. Em ê behsa îmzeya Baran jî bikin dê em pêşî li ya te guhdarî bikin. Gulam nava baxçayê rewşa bûk û keçayê Tu girtiya her cayê bi çar destan pêçayê Tu girtiya her cayê bi çar destan pêçayê Gulam nava newanê gulam e Ava kanya zelalê gulam e Gewr û rind û delalê gulam in Dil ji bo te dinale gulam in Gulam nava newalê gulam in Ava kanya zelalê gulam in Gewr û rind û delalê gulam in Dil ji bo te dinale gulam in Gulê xwezgin yê te me Ez xemrevînê te me Gulê xwezgin yê te me Ez xemrevînê te me Her dem dilvînê te me Ez dilbirînê te me Gulam nava newalê. Gewr û rind û delalê gula min Dil ji bo te dinale gula min Gulam nava newalê gula min Ava kanya zelalê gula min Gewr û rind û delalê gula min Dil ji bo te dinale gula min. Em çepka bixwin pêşî bila bila Zekeriya bek bi me de hêrs nebe. Ti jî gula Cizîrê yî êdê me wisa bêjin ji te re gula Cizîrî mala te ava. Dengê pir xweş e. E wela dengê wê xweş e mala wê ava di vî îşî de profesyonel e mekteba vî îşî xwendiye. Çîroka Nûrhayat jî gelekî baş e. Anha ew Birayê xwe jî dimeyzênê. Ew jî Cizîrî ye. Alîkariya wê jî em bikin. Ne wisa em behsa wê jî bikin. Xizmeta hebe ser çawan pekîn e. Nûrhayat jî Îzmîrê hatiye, hate vir. Mala wê ava ji bo bernameya me. Em gelek spas dikin. Ew gelek amûran jî dixê li amûrê muzîkê. Ne tenê li gîtarê ne wisa tu li êdî jî dixê. Te kanûn jî anîbû carek. Kanûn na santûr. Ha santûr bibore. Min şaş gote. Amûran Îranê ye. Eslê xwe ji Îranê ye. Tirkiye jî zêde kes lê naxe. Ber wê piyano, saz, bağlama. Ew bêtir. Erê. Peki Nurhayat mesela medenî dibêjî ez niha dersê didim ez zaroka di meslekê xwe de wisa pêşketiye. Yani di vî îşî de ne ku wek meslek ez bêjim. Gelo hêviyê te, armanca te, amaçeke te wisa heye ku tu jî zarokan hînî muzîkê bikê, hînî em bêjin amûrên muzîkê bikê? Min jî yanî ji vir salek berê yanî eva qeza nebû hê. Berî wê me ew dikir yanî zarok me hîn dikirin ser gîtarê, ser rîtm, perküsyon ser û ra me nîşan didan yanî öğrenciyê min hebûn. Lê min dest jê berda niha ez li birayê xwe dinihêrim. İnşallah yê baş be em ê disa İnşallah inşallah birayê Nurhayat qezayek derbas kir. Xwedê şifayê bide. Selametiyê bide. Anha Nurhayat li wê dinêrê yani Xwedê şifayê bidê de inşallah zor rehet bê. Yani dema em lê dinêrin ew zarokên ku di dilê wan de hebe her tiştî dikarin bikin ne wisa Nurhayat? Yani wayê öğrenciyê te jî hebûne, öğrenciyê medenî hene, belkî sibe öğrenciyê baran çê bibin. Yani her tişt bawerî ye. Em wisa bêjin, em dikarin wisa bêjin. Nurhayat îşê te piçekî zehmettir e li gorî belkî baran û medenî. Xwedê Teala alîkariya te bike û hûn ê heme ji gêncê em bêjin pêşerojê re bibine örnek, bibine mînak. Belkî keçikekî li çav te bike bêje binêr ew di ser ketiye jî dikarin. Belkî çend em bêjin xwendekar li çav baran û medenî bikin ew jî bêjin em dikarin bi ser de bikin. Yek jî malbat jî hîn dibin, aîle jî hîn dibin. Yanî çawa destpêkê de dibe îlla bila mektebê bixwînin. Li aliyê me tenê doktor û avukat û mielma zanin. Lê em lê dinêrin bi rastî jî hin meslekê wisa hene ew öğrencî ew aîle êdî heya wan bîle jê tune ye. Bi ser dikevin. Îşallah hûn jî ji bo wan bibine örnek hûn rê ji bo wan vekin. Mala we hemûyan ava ez bêjim. Yanî gelekî tiştekî baş hûn dikin. Ji Mêrdînê ji we re gelek destek hatine min. Hemşeriyê min ji we re nivîsandine. Şêhmûs Konuş nivîsandiye, dibêje ez gelekî wa pîroz dikim, çi ji destê me were em ê bikin û ji Zekeriya Bekre jî ez spas dikim ji bo van xizmeta ku didê miletê me, gelê me. Em jî silavê te bijin ser seraser çava. Înşallah. Ez jî nêzîkê du sala Mêrdîn mam. Ha, ê baş e Mêrdîn jî xweş e ne wisa em bêjin? Mêrdîn jî gelek xweş e. Eynî wisa. Gelek silava ji Mêrdîn re jî. Em ji hemû miletê me re em bişînin silavê xwe ji bo her kesî. Merheba ji Nûrhayat re dibêje silava dişînim. Ez birayê wê me gotiye heta niha jî em pê kêfxweş in, em pê gurûr dibikin dibêje. Îro jî em li we temaşe dikin devê wê sax be destê wê sax be Cengîz Selan şandiye. Em mala te ava em bêjin wele em jî kêfxweş dibin dema em Nûrhayat jî dibînin dema em ciwanan ciwanên serkeftî dibînin çîrokê wan hem piçekî xemgîn in hem jî xweş in yanî serkeftinê we gelekî xweş in em spas dikin ji te re jî Nûrhayat mala te ava ê Baran. Spas kî dengê gelê xweş e teşekkür kî xwedê şefxwêr dê nexweşê te jî çi xizmeta te bê Enqere. Nexweşî filan ya birayê te em xwedî bî arîkar ser çava. Sağ bî gelek spas. Xwedê ji jî razî bê em bêjin. Bi rastî tiştên wisa xweş in însan hevdu nas bike, alîkariya hev bike. Ne tenê di nexweşiyan de, di xweşiyan de jî ev hewce ye ne wisa? Yanî. Dem her cî mihtacê hev î. Rast e yani di her warî de însan alîkariya hev bike. Însan vücude dest lazim e, nik lazim e, ser lazim e, çav lazim e. Yani çiqa yek dest bide hevdu ew qasî hêza me qeweta me zêde dibe. Binêr çawa em dimeyzênin Cûdî destek daye Medenî, Medenî destek daye Baran, siba Baranê destekê bide kesekî din ne wisa. Tiştek dî jî Ev ê wisa dewam bike. Rast e tiştek holê jî hinka însan kî emek da te yani te şehata xwe berda. Fedakarlık te kir. Hinka tu ser îşê xwe em behsa îşê xwe bi xwe bikî. Hinka rîngê de ew laşê te têşê ya danê Ti durumê ku lê dê te nikabilîzî artiq te ew qasî êşayî. Yanî ew çi tên ber çavê te. Ew însan emek dayî te, seb te dev şehata xwe berdayî. Seb wî însanî jî mesela motîva te jê dibe tu dikî. Tu dibêjî ez ê emekê dayî me ez ê qarşiliqê wê bidim. Kî ez jî pê serbilind bibim. Ez bikarim yanî. Yani dema tu wî dibînê mesela ew ji te re ew qas emek dide ya tu dibêjî divê ez bikim ku emekê wî boş neçe. Tabî kî. Tabî kî. Yani ev divê insan temelê xwe de baş bê. Hema her çî re her kesî re mirovê xwe re xerîb re her kesî re baş bê. Her insana mirovin jî memleket re kir kesê nayên. Rast e. Yani dema temel baş bê. Mesela ev mirovê xwe xwe bêjim ew me ve sêm hojî mirovê morî vedê min nasî morî vedê. Xwe ve çorto. Xwe kî mehtacê te? Mirov mehtacê xwe de. Rast e. Rast e. Ve mirov mehtacê xwe mirov helî mehtacê heveyan Divê mirov xwe ji însan dûr neke. Mirov birlik beraberlik bê, mirov însan bê, mirov misilman bê. Ne mesele mirov e an ne mirov e. Ev ben dibêjin te me Enqere 2016 2016 en yaqilê min malê vê de bî xwe veşorto. Rastê ma te lazim, ma pere yine çûm û lazim. Rast e însan zû bi zû alîkariya hev nakin. Yek şevê û têrê lazim me. Roja duê min çend xalî girtiye. Rast e rast e. Çünkü vî zamanî însan naxwazin tamuliya hev wa ji hev re nemaye. Yanî dibe ku ji ber wê bê bi saya dernekên wek we komeleyên wek we. Min 98 salî emrê xwe dikir. Hacı Evdilbaqî Ferfû Cizra aşiqî bî. Eva du sala emrê xwe dikî bavê min. 98 salî emrê xwe dikir. Demek gotin cî bê welat digot her defa bîne şerî bike. Însanê wisa Xwedê zêde bike. Xwedê însanê wisa zêde bike. Kafs ez ji Baran û Medenî bipirsim. Dema hûn li hev dinêrin dibê hûn dikinin. Ev jî özellikeke wê ye. Hûn çi tê bîra we? Hûn çavê hevdu dixwînin? Hûn çawa Şimdi em hev re mazin bîne. Ez ne hema abê Baran me, ne hema xwecî me, ez birî me, ez dostî me. Ez her qoniyê de nik de me. Ew jî eynî şekil de. Hani Sepilê hemen her tiştê hev em dibîniya. Tabii hûn hevdu jî fêm dikin. Komîk din. Replîkê filîm wê diziya daxilê me ya eynî der. Wele wele Yani dibêjin ya ez ji çavê te fêm dikim tu çi dibêjî. Demek hûn hevdu dinêrin hûn fêm dikin. Çend salan e navbera we de? Çend sal dixwe? Yani ez barim hindik e. Genelde Dibêje qey baran ji min mastir e ne? Piçekî wisa xuya dike rast e. Lê ez dibêm qey salek û nîv du sal anca Çar sala ez jê mastir im. He, min got qey salek û nîv du sal. Nema ku 21 im baran 17. Serê de bernameyê de te gotibû bibore hew çar sal qet wisa xuya nake yanî demek ew jî sporê re ji ber ku hûn her du eleqedar dibin hûn ditijbin ev. Yani ev jî tesîra wê ye. Di navbera we de zarokek dî heye yan hûn Belê belê pişt hev re ne? Di du hene. Ha di navbera we de du kes hene. Hûn ne heval pişt dikin. Ne. Di xwehê me hene. Her du jî başarılı ne. Her du jî da zanî. Fen lisesi qezenç kirin ama sağlık bölümü xwendin. E baş e. Yek üniversite xwe xelas kiriye, yek evê niko çû üniversite. Kîjan beş xelas kiriye? Sağlık. Ya ben min re tabî xelas kiriye. Na, sağlık ya ku te got ya sağlık xwendiye. Min got kîjan bölüm xwendiye. Yani hemşîre ye, doktor e. Hemşîrelî xwende. Yani vay ekîba we mezin dibe ji ber wê dipirsim. Yani hêdî hêdî Erê rast e. tu bikê neke hemşîre jî ji vî îşî re wê hewce bibe ne wisa em bêjin. Ya yanî lazim e. Hûn dikarin êdî ekîbeke baş û Yani saxlem. ew potansiyela hebin bin doktor ya da meslekek dîtir. Yani hayat şartı ve istekler doğrultusunda. Ya normal e insan her kes nikare carna her tiştî bike û hemşîretî jî baş e yani ew jî meslekeke baş e. Yani genel olarak aştağılı. Ew boxsa jî baş e. Dilê me pişkê naxwaze dewişmiş be. Tabii hûn dibê keçik nazik in nazenîn Ne ne keçikê me ji keçiko gelek serttir in ne nazik in. Na na min bi giştî got. Yani keçikê me dikarin danin gelek kurka. Em dikarin her îşî bikin meraqa nekin. Erê yani ew. Qe nemeyzênin wisa em kubar in em dikarin her îşî bikin. Yani wek dî jî tu çixo keçik jî bin ku di birê te dövüşçü bin. Haliyle tu jî dialimî, tu jî ser. Tu bikereke aile de çi hebe insan di çav hev dike ne wisa? Yani keçik kurike ferq nake ez bawerim. Yani keçikê me jî kurikê me jî em hemî jî cesûr yani ez vê cizîrê re sax re dibêjim. Pir pir baş e yani çîroka we vayê çawa hûn hatine van ciha hûn bi ser ketine hûn bûne şampiyon ev tiştekî gelek baş e. Hûn çi şîreta ji ciwana re ji gencê ku pay were werin em bêjin tê çi şîreta bike bila Hore dibêjim. destpêkê de çawa dest pê bikin? Öncelik ser her tiştî dîsîplîn e. Înancê boriya xwe li xwe bîne. Ê rêya rast de vê îşî bike. Te zanî hanê dînî înancê artık ne gerektiriyorsa. Yani öncelikle ve öncelikle xwe bike. Disiplin dediğim şey zaten hani spor alanında olsun, ders alanında olsun da zani. Hani tabii ki herkes e, eğlenecek vakti ayırmalı da zani. Ama öncelikle tu işe xwe bikî yani günde tişta hewce tu bikar tu bikî tu tu bikî piştî tu fekî keyfa xwe tu zaten ilerlemiş bibî ne tiştek zehmet e. İnşallah em bêjin Yani herkes alışkanlık e. Her kes vê şîreta te îşallah ji xwe re guhdarî bike û li gor wê çi beş be jiyana xwe de vêna vê yekê bike em bêjin. Mala te ava Medenî Çelîk em gelek spas dikin. Hem ji bo ku te baran perwerde kiriye hem rê li ber ciwana vekiriye destê te sax bê. Serkeftinê ji bo te dixwazim. Baran mala te ava spas dikim. Ti gotineke te yê dawî hebe ku tu ji gênca re ciwana re bêjî ez dikarim bigirim. Gotina min tu bixwaze bike. Tu bixwazî bi xwe bawer be û bike ne wisa. Ê mala te va em spas dikin ji bo ku tu jî hatî Baran Çelîk îşala em navê te li gelek cihê dîn guhdarî bikin bibîzin nûçeyê te em pêşkeş bikin îşala li vê derê spas dikim ji bo hûn hatin mala we ava ez bêjim û Zekeriya Murcoq Serokê Komeleya Cizîriyan. Ez zehf teşekkürê hewa dikim. Em spas dikin. Xwedê ji we jî razî bê. Hem programa re spehî hûn Cizîrê re çekî ev sîr ho Cizîrê dûro wê Ji xwe ê derek Xwedê jê razî be asfaltatan derxistiye. Yalnız hin mal cê hene dûr in jî nahên ava bikin. Xer nîşanî ne nîka bizewcin. Rast e. Xer xaniya wexta xirab bin nîka ava bikin. Hîviya me ew e ji waliyê Şirnex re, ji asfaltatan re, ji qeymeqamê ciyê re bila biçe miletî rehet berd û ew ser wan sîrxan ne ber sîr heye. 40 metra jê dûr e nîka pencera xwe çekê. 40 metra jê dûr e nîka deriyê xwe bigore. Bila alîkariya hev bikin ez spas dikim. Mala ava. Cî çêke. İnşallah rojeke em ê çê bikin. Ew em ê rojeke bernameyeke wisa jî çêkin. Mala ava. Ez her ez ê bême ez Em ê bakin. Saeta we xweş, mala we ava, spas dikim. Û deriyê me ji her kesî re vekiriye. Ne mesela Cîrî bê Şirnexî bê, Batmanî jî bê, Diyarbekirî jî dikare xwe bigênê we. Yê bi xwe bigîne me ser çava deriyê me vekiriye. Ser çav nêşin. Dema me nema em spas dikin. Mala we ava wextê me xelas bû. Saeta we xweş. Nur Hayat Selen dengê te her li dinê bê mala te ava. Spas dikim ji bo ku tu ji Îzmîrê heya vê derê te hatî. Tu jî Cizîrî îro bû roja Cizîriyan saeta we hemiyan xweş mala we ava. Ez xatir bixwazim paşê bi stranekê em xilas bikin. Belê her hefte ji bo dawiya heftê li dawiya heftê bin em bêjin di rojên dawiya hefteyê de li xwe baş binêrin. Hefteyeke dî mijarên cuda, mêvanên cuda bi çîrokên cuda em ê dîsa li vê derê bin. Li xwe baş binêrin hefteya we yî nû xweş derbas bê. Te dil daye ki xerîb mane cîranê te me Te dil daye ki xerîb mane cîranê te me Biyan çavên çêreş îşev mêvanê te me Boy wan çavên te yê reş îşev mêvanê te me. Tenê were zozana hêlîna dil ciwana Tenê were zozana hêlîna dil ciwana Derkeve were sergir bi nav gund ve xuyane Derkeve were sergir bi nav gund ve xuyane. Her tişt xuya ye.